Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyî rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu. Hûn tev da bi xêr hatin, ser çavar hatin, ehlen we sehlen. Eve gittiği için Yağmur teşekkürler. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Abi you speak Turkish? Kurdiş. Kürdiş kurmancizane. Bele ez kurmanc im. Bende o kadar yok. Tu bi kurmanciyê nizanî, kurmanciya te qediya. Eee, unuttum ben bilmiyorum ki o kadarını. Çima tu nizanî? Türkçe anlıyor musun abi? Tu ji ku dirê? Min got tu ji kîjan bajarî? Ya ben seni anlıyorum da senin Türkçe cevap vermen lazım. Ben Kürtçeyi unuttum. Min got tu ji ku dêyî? Tu ji ku dirêyî? Nizanim kurmancı. Tu bi kurmancî nizanî? Tu zanê zanê heneka neka. Zane. Me bêje bêje bi kurmancî xeber bide. Min got tu ji ku dêyî? Tu ji Entabê. Ha ez jî ji Mêrdînê me. He. Ez ji Mêrdînê me ser çavê min. Ehlen we sehlen. Aleyküm selam. Belê. Temaşevanê te Kurd hene? Ez dixwazim bila li me guhdarî kin. Ben anlamıyorum ki dayı. Evet var. Arkadaşım Kürt, arkadaşım Kürt var mı? Belê. Var. Senin seyircilerin genellikle sen onlarla Türkçe konuşuyorsun. Kürtçe bilmiyorsun. Ya Kürtçeyi doğru düzgün bilmiyorum ben. Ha. Neden yani hiç öğrenmeke niyetin etmedi, merak olmadı sana? Yani hele ben dilimi öğreneyim. Ya ben yıllardır Antalya'da yaşayan bir adamım. O, o mesele değildir. Yani istersen nerede olursa ol yani o yani Antalya'da yaşaman dilini öğrenmeye engel değildir. Yani eğer istersen öğrenirsen, konuşursan, ailen seninle konuşsa öğrenebilirsin. Yani evet. Öyledir de ama hiç konuşan olmadı yani bizde. İşte anne baba sana haksızlık etmiş. Ana dillerini sana öğretmemişler. Ana dilimiz Türkçe ya. Ha, bu büyük bir eksikliktir. Senin var mı dini soruların? Senin dini soruların var mı? Yani Din yok. hakkında merak ettiğin soru varsa buyurun sorabilirsin. Yok herhangi bir merak ettiğim bir sorum yok. Bir PK atacağım kabul edersen atıp gideceğim diye geldim. Ya sadece PK mı? Yani sen Müslümansın değil mi? Elhamdülillah Müslümanım. Yani dinin hakkında hiç merak ettiğin herhangi bir şey yok mu? Ya merak ettiğim her şeyi öğreniyorum abi ben. O zaman sen soru sormuyorsan ben bir soru sorabilir miyim? Tabii. Mesela kelime-i şehadet. Bize söyleyebilir misin? Allah ve eşheden Muhammeden Resul. Hele sesli söyle. Valla sen gizli söyledin ya. Abi gizli söyle, ses söyleyecek bir şey yok. Bunu bilmeyen adam zaten Müslüman olmamalı benim gözümde. Tamam. Peki manasını da biliyor musun? Kelime-i şehadetin anlamını. Ha. Tektir. Allah birdir ve tektir. Hazreti Muhammed onun Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Hayır, manası bu değildir. Allah birdir, tektir. Tamam mı? Doğrudur yani Allah birdir, tektir. Fakat burada o denilmiyor. Yani kelime-i şehadetin manası bu değildir. Kelime-i şehadetin manası eşhedü. Müsaadeniz varsa ben bir söylerim. Eşhedü. Ben kalben inanıyorum ve dilim ile ikrar ediyorum ki. Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Yani eşhedü en la ilaha. Bak la hayır yoktur. Kabul etmiyorum. İlaha hiçbir ilah kabul etmiyorum. İllallah sadece Allah'ı ilah kabul ediyorum. Yani ilah olarak tek ilah kabul ediyorum o da Allah'tır. Yani Allah'ın dışındaki diğer ilahları ben reddediyorum, inkar ediyorum, onları kabul etmiyorum. Ha, demek ki Allah'ın dışında başka ilahlar da var. Allah bize diyor ki onları reddedin, sadece tek beni ilah kabul edin. Ve yine şehadet ederim ki ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Abi Ve yine bekleyin şehadet buradayım ben. ederim yani kalben inanıyorum ve dilimle ikrar ediyorum ki Muhammed Allah'ın Resulüdür, elçisidir. Tamam. Demek ki Allah'ın dışında hiçbir ilah tanımıyoruz. Vardır fakat kabul etmiyoruz onları ilah olarak. Yani milletin İlah olarak kafasını sadece karıştırmak Allah'ı değil de kabul hani ediyoruz. Peki ilahın bilmiyorum yanlış manası anlaşılma nedir? olmasın diye ben kapatmak istemedim. Peki ilahın manası nedir onu biliyor musun? İlahın manası. Yok. İlah demek ona ibadet edilen, yasa belirleyen, kanun belirleyen, insanların üzerinde emir ve yasak veren. Yani demek Allah'ın dışında kim yasa, kanun belirlerse Allah'ın anayasası olan Kur'an-ı Kerim'i kabul etmeyin. Allah'ın dışında başka yasaları yaparsa ve insanları o kendi yapmış olduğu yasalarla yönetirse o da bir ilahtır. Fakat sahte ve batıl bir ilahtır. O ilahları red ve inkar etmemiz gerekir. Eğer o ilahları reddetmezsek, onlara da itaat edersek ilahlık hakkını, hakimiyet, egemenlik kayıtsız şartsız Allah'ın hakkı iken Allah'ın dışında başka yöneticilere, liderlere, partilere, layıklığa, demokrasiye, komünizme verirsek oldu. O da onları ilah yapmış oluyoruz. İman burada olmaz. O iman geçerli değildir. Yani vadit. E, çava e, bazda yani mezet beyaz Müslümanım. Me bahsa kelime şehadeti jêre kir. Ne li hesabî wiya. Heger me tiştê fehş û çepal me bigotana û me kilam û şerqiyê fehş û çepal me bigotana ne diçû. Ha wedît. Ha kê zarwê Müslümane kirine vê rewşê de vî halî de ev zaro di bin kîjan sîstemê de mezin bû? Di bin sîstema layıklıkê û demokrasiyê de eğitim û perwerda xwe standiye. Newlo ev xortê henê eğitima wî, perwerda wî ji îlkokulê, anaokulê heta lîseyê, üniversiteyê di sîstema layık û demokrat de mezin dibin heya wa ji dîn nîna. Erê bi devê xwe got ez Müslüman im lê tiştekî ji dînê xwe nizanîbû. Meze tu dibê qey min xeber pê kirin, tu dibê qey min çêr pê kirin, tu dibê qey min seba bavê wî diya wî kir. Heme çawa derket bazda çû. Welhasil bi xêr min min paka çima min qebûl kir? Ew ji bo ku li min guhdarî bike. Bi xêr wê sêrî de derketana bazda bane lê ji bo peka xwe neçû. Êdî min got hema firsat e. Keyfa wa xorta ji wê pekayê re tê. Min got ez ê wê pekayê tu bir de tu qumarek nîne yanî tu ewkek tune ye. Min ew peka qebûl kir. Min got ji bo ku hema ew jî temaşevanê xwe jî hema li mana kelîma şehadetê guhdarî firsat bû. Hema min jî min bi lezê got min got min zanîbû wê derkevê. Min zanîbû wê baz bidê. Rabû min jî min bi ecelê min got ji firsat îstîfade weke Hezretî Yûsuf di hepsê de bêçawa dînê Allah Teala tewhîd teblîx kir min jî hema min got ka ez ji wî û temaşevanê wî re ez kelîma şehadetê maneyê bêjim. Mezê îlah çi bû? Min mana îlah nizanî mana îlah çi ye? Nizanî mana kelîma şehadetê çi ye? A xortê me ev in. Sûncê kê? Sûncê vê sîstema layîq û demokrat e. Sûncê va partiyê siyasiyê layîqê demokrat e. Avana milletê me ji dîn dûr kirin. Ereb devê xwe dibe Muslimanî jî lê heya wa ji Îslamê nîne. Heja wa ji dînê wî nî wa tune ye. Niha mesela vî kesî digot ez Musliman im. Evî xwe Musliman dihesiban lê tiştek ji Îslamê nizanîbû. Niha êdî got bêje wela ez ji dîn derke ez ne Musliman im ez ateîst im. Ez kafir im. Yê bê berê ez Musliman im ez ji dîn derketime. Na! Ev kurik ji dînê Îslamê derneketiye. Ma berê ne di dîn de bû heta ku bikeve dîn de. Ma ne berê ve ne di dîn de ye. Ma ha niha di dînê Îslamê de bû. Tiştek ji dînê Îslamê nizanîbû. Niha êdî. Wê hinek ateîst, kafir, wê wî bixapênin wî dî wê eşkere eşkere bê wela ez ateîst im, wela berê ez misliman bûm. Îslam e naxweş bû ez jê derketim. Na berê ve tu ne misliman bûyî. Berê ve te tiştek ji dînê xwe nizanîbû. Erê. Elhamdülillah. Belê gelê temaşevana em ê niha ayeteke zeh balkêş em ê bêjin bi xêra xwe guhdarî bikin. Ayeteke zêde zêde li ser van partiyê siyasî. Quranî ji serî heya binî behsa va partiyê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst dike. Aval partiyê ku milet xwe li ser wan nadê kuştin, li pey wan naçê. Dikine îlahê xwe, dikine Rabbê xwe. Quran ji serî heya binî behsa va partiyê siyasî dike. Yanî behsa va îlahê sixte dike. Behsa va Rabbê sixte dike. Behsa van taxûta dike. Vayê ku ji xeyrî Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin û milet jî didê pey wan, Quran behsa wê dike. Dê dî vaya me niha ayeteke din ayeteke dî jî em ê bêjin. Sûretê Muhammed ayet 25. Dibe innellezîne irteddû ala edbarihim. Muheqeq awanê ku bi şûn xwe ve zîvirîne yanî dev ji dînê îslamê berdane. Min ba'dî ma tebeyyene lehumul huda. Piştî ku hîdayet, riya rastiyê ji wa re eşkere û diyar bû. Yanî me pêxember ji wa re şiyandin, pêxemberê me riya heq nîşanî wa kir. Eşşeytanu sewwele lehum Şeytan emelê wan ji wa re xemilandiya xweşik û spehî daye nîşandan. Ew rêya wa ya batilê pûç, ku ji riya Îslamê heq derketina şeytan bi wa xemilandiya xweşik wa daye nîşandan, wa emla lehum û şeytan hêviyê dirêj demdirêj dane wa, hêviya didê wa. Divê hûn ê bi ser kevin, hûn ê hal û qezenc bikin, hûn li pey vê rêya herin, hûn dev ji Îslamê berdin, hûn ji xwe re qanûn û nîzama çêkin, bi navê layîqliqê, bi navê demokrasiyê, bi navê komûnîzmiyê hûn ê pirsgirêkê xwe çareser bikin, hûn ê bi ser kevin, hûn ê pêş ve çin. Ji Kurdan re dibêje divê hûn ê heqê xwe bistênin, hûn li bidine va partiyê layîqê demokrat. Ji bayê dî re dibêje divê wê ekonomî xweşik be, ji bayê dî re dibêje divê ev partiya wê Îslamê ji we re ênê. Ya ev sedsala şeytan ji vî miletî re xweşik daye nîşandan. Dibê ev partiya henê piçekî bêhna îslamê jê tê. Ew partî jî di bin kontrola layîqliqê û demokrasiyê de ye. Ji layîqliqê û demokrasiyê re xizmetê dike. Şeytan van mislimana dixapênê. Emelê wa bo xweşik dê nîşandan. Dibê ku hûn raya xwe oya xwe bidine vê a partî ev a partî wê îslamê ji we re ênê. Hêviyê dirêj dê we ev sedsala şeytan wa dixapênê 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 bi va partiya. Îslam nebû xizmeta layîqliqê û demokrasiyê çêdibe. Ev 40 50 sal îca şeytan va kurdê me dixapênê ya û dibê kurd heqê we hatiye xwarin rast a. Zulm li kurda tê kirin ev jî rast a. Heq û mafê kurda hatiye binpêkirin ev jî rast a. Êdî şeytan vê partiya wa ya komûnîstê sosyalîstê layîqê demokrat li ber çavê wa xweşik dike û hêviya didê wa. Dibê wela ev partî wê ji we re Kurdistanekê ava ke. Heq û mafê Kurda bênê. Ev 40 sal e, 50 sal e şeytan wilo hêviya didê wa. Ne vayê bi navê Îslamê xizmetek ji Îslamê re kirin û ne vayê bi navê Kurdîtiyê xizmetek ji Kurdîtiyê re kirin. Wan her dua jî însan ji riya Allah Teala dûr kirin, kine layîq û demokratê komûnîstê sosyalîst. Mezene şeytan çilo bi wa da xemilandin. Ha deydî çima jî Allah Teala evî tiştî derheqê wa de dibêje, dibê zalîka sebeb ev a bi ennehum ku van kesa qal vayê ku zîvirîne û şeytan wa xapandiye û emelê wa ji wa re xweşik daye xemilandin bi ennehum avana muheqeq qalû dibêjin lillezîne kerihû ma nezzelallah ji wan kesê ku ji wê kîtaba ku Allah şiyandî adiz in. Ewanê ku ji vê kîtabê adiz in ku kîn in? Ku van partiyê siyasî ne, ê layîqê demokrat in, ê komûnîstê sosyalîst in. Ji qanûna Allah Teala, ji şerîeta Allah Teala adiz in, divê em ê di meclisê xwe de, di parlamentoyê xwe de, di civînê xwe de, di partiyê xwe de em ê tuzik ne din, qanûn û nîzam ne din çêkin, ji vê kîtaba Allah Teala ku adiz in. Haydê em miletê li pey wana. Ji van serok û mezin û rêberê xwe yî va partî û dewlet û orguta re dibêjin kî, Wavana hemû jî ji vê kîtaba Allah Teala aciz in. Wê ji xwe re qanûn û rêber qebûl nakin. Ji wan re dibêjin çi? Dibê senutî'ukum fî ba'zîl emrî. Dibê em ê di tişna de îtaata we kin. Wallahu ya'lemu israrahum. Allah Teala tiştê wayê bi dizî jî zanê. Mêzina ji van serok û mezinê ku ji kîtaba Allah Teala aciz in, Wê ji xwe re qanûn û şerîet qebûl nakin, ew ji xwe re qanûn û şerîet ne din çêdikin, millet ji wan re dibêje em ê biya we kin. Em ê îtaata we bikin. Îdî Allah Teala behsa halê wa û reşa wa li ber mirinê dike, dibê fekeyfa, halê wa yê çawa bê? Îza teweffethumul melaîketu, wextê ku melaîketa wan mirand, rihê wa stand, û yezribûne wucûhehum, li nav rûyê wa, li nav çavê wa dixin, Wa edbarhum û li pişt wan dixin û çima jî melaîket vê eziyetê didine wana li ber mirinê, zalîke sebebê wê biennehum ji bo ku van kesa îttebeû bûne tabi'ê wan tiştê ku esxetallah bûne tabi'ê wan kesê ku Allah ji xwe xeyidandin, wan tiştê ku Allah jê aciz a. Wa kerî bûne tabi'ê wan. Ê ku Allah adiz dikin kîn in? Evan partiyê komunîstê sosyalîst ê layîq û demokrat in ê taxûtî ne. Ê ku hukmê Allah, hakimiyeta Allah Teala, şerîeta wî qebûl nakin ew ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin. Dane pey riya wan. Li pey şoba va partiya çin? Yek bi A partiyê be yek B partiyê be her kes xwe ser partiya xwe xwe dê kuştin. Ve kerîhu rizwaneh û ji riza ji razîbûna Allah Teala aciz in. Yanî Allah ji xwe razî nakin, partiya xwe, serokê xwe, mezinê xwe, orguta xwe, dewleta xwe ji xwe razî dikin. Yanî dibê bila em halo bikin dibê wê partî bixeydê. Nabê wê Allah bixeydê. Divê em halo bikin bê bila dilê partiyê xweş bibe, dilê partiya me, orguta me, dewleta me, serokê me, mezinê me ji me razî bibe. Yaw ji li pey riza Allah Teala naçin, li pey riza îlahê xwe yî sixte û diçin. Êdî Allah Teala jî fe ehbata e'malehum emelê wa dişewtênê. Ew kirinê wa yê li dinyayê heger hinekî qencî mencînin kiribin weke xizmetekê, alîkarîkê, Xwarinekê, cilekê, perekê, xizmetek ji însanan re kiribin jî ev emelê wa Allah Teala dibê hemû dişewitê. Allah Teala emelê wa teva pûç derdixê û emelê wa dişewitênê. Naxwe ji vê dê hate fêmê. Ew ji vê ayetê hate fêmê. Ew kesê ku îtaetê bike ji wayê ku Ji qanûnê Allah Teala aciz in. Weke va partiyê siyasî. Kesê ku bidê pey wan partiya ew dibê kafir, ew dibê muşrik, Allah Teala emelê wî dişewitênê. Kirinê wî, kiryarê wî teva dişewitênê. Mesela ayet eşkere eşkere dibêje. Yaw tu zanê ku ev partiya layîq û demokrat e. Mana layîq û demokrat çi ya? Yanî milet vêga nizanê dibê qey layîq û demokrat yanî wilo Tiştekî ye qey seresere sivik e. Na. Layiqliq mana wê ew e resmen dibê bila dînê Allah eleqa xwe me newênê. Ê gava tu dîn ji heyat û jiyana xwe derxî tu bûyî çi? Tu bûyî bê dîn, tu bûyî bê îslam, te înkara îslamê kir. Bila dîn eleqa xwe me newênê. Ê gava dîn eleqa xwe bi te neanî, tu ji dînê îslamê, dînê îslamê mudaxileyê heyat û jiyana te nekir, te heyat û jiyana xwe li gorî îslamê ewk nekir, ê naxwe ba tu bûyî çi? Tu bûyî kafir. Ê ev ev partiyê siyasî hemû layiqliq in. Yanî bingeha wa, tuzika wa, qanûna wa layiqliq a. Divê bila dîn eleqa xwe me newênê. Em ê qanûn û nîzama li gorî xwe çêkin. Divê bila demokrasî bê. Mana demokrasî çi ye? Divê egemenlik yanî rêveberî, hakimiyet, qanûnçêkirin bê qeyd û şert divê bila ji millet re bê. Ê Allah Teala dibêje çi? Divê înil hukmu îlla lillah. Divê hakimiyet yanî rêveberî ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Wela yuşrîku fî hukmî eheden. Allah Teala ti kesî di hukmê xwe de, di hakimiyetê de, di rêveberiyê de nake şirîk. Ela lehul xelqu wel emru. Allah Teala dibê hişyar bin. Çêkirin jî ji wî tenê re ya û emr û fermankirin jî ji wî tenê re ya. Emr û fermankirin jî ji wî tenê re ya. Yanî qanûn û nîzam çêkirin Filan tiştî bike, filan tiştî neke ser serê însan e emr û fermana dênê heqê wî tenê ne heqê kesî dî ya. Bila A partî, B partî ranebê. Evî heqî ji xwe rê dîa neke. Û vî heqê hakimiyetê û rêveberiyê û emirkirin û fermankirinê gelî min millet ji xeyrî Allah Teala nedine van partiyê xwe yê layîqê demokrat. Hinek bi navê kurdîtiyê we dixapênin, hinek bi navê îslamê we dixapênin, hemû jî virr û derew û xapandin in. Hemû taxût in, xwe ji va taxûta dûr bikin, bêrî bikin, eleqe û têkiliyê xwe ji wa bibirin. Gava hûn îtaata wa bikin, hûn pey wa herin, alîgirî û piştgiriya wa bikin, hûn jî weke wa dibine muşrik. Esil win in îdî, va me ji we re got. Keyfa we zanî, hûn dixwazin îdî herin, dixwazin neçin. Yanî temaşevan ez ê meseleke dî jî bêjim. Di va TikToka de hûn hûn dibînin ev çend hebê Batmaniyê hene ew Deno, Bahoz, ew Erdal, ew ekîbek in şano tiyatroyê fehş û çepal çêdikin. Divê hinek henek va roja daweta yekî ji wa bû ew ê ku xwe weke pîreka dikê. Di wa tiyatroya de zilam min xwe weke pîreka dikin, pîrek xwe dikine rola zilama de, zilam xwe dikine rola pîreka de. Welhasilî kelam şan û newa zehf fehş û çepel hene. Avana li ber eğîtîm û sîstema layîq dewletê ya layîq û demokrat mezin bûne, di wa mekteba de mezin bûn û li ber dîzî fîlîmê Türk sînemasiyê Yeşîl Çamê Tirkan li ber wana mezin bûn. Ji wana ji wan Türk sînemasî û Yeşîl Çamê Tirkan fehşatî û çepelî elimîn û ji ber vê sîstema layîq û demokrat di mektebê wê de mezin bûn û xwe bi va partiyê Kurda ê layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê di bin tesîra va de jî man. Bi vana her siya elimîne fehşatî û çepeliyê niha êdî versiyona va Türk sînemasiya ku li ber destê wa elimîne êdî versiyona wa bi zimanê kurdî çêdikin. Her şanoa wa, her tiyatroa wa, her qilîba wa, her vîdeoa wa îlla fehşatî û çepeliyê û reklama zinayê ye, îlla zilam û pîrek di wir de tiştê hereketê fehş û çepel dikin, tiştê ku heta niha di nav kurda de di nav kurda de Tune bû. Avana di nav Kurda de wê reklamê dikin, fehşatiyê reklam dikin û henek ne wilo dikin ku însan pêş dîn derdikeve. Mesela vîdeoka wa min dîtiya ew Erdala kî ye yek ji wan xwe dike zebaniyê cehenemê, sahna cehenemê çêkirina yaw dibê cehenem dibê ena şewtim tê de. Dibê min naşewtênê. Dibê Cizîr jî bi qasî vê dirê germ a. Ez ji te re bêjim yeke dî tiyatroka wa çêkiribûn behsa şeytan û xwarinê dibê wê şeytan jî bi te re xwarinê bixwe. Li vê dirê jî henekê xwe bi îslamê kirin. Di wê tiyatroa behsa cehenemê de jî henekê xwe bi îslamê dikin. Bi hezara însan wê vîdeoyê begend kiriye û bi wê vîdeoyê li ber wa tiyatro şanoa dikenin. Ev însanê wilo ku henek û tinaz bi îslamê werê kirin û ew jî pê bikenê, evane hemû jî dibine kafir ji dîn derdikevin. Evana taqîb nekin, wan neşopênin, dev ji wan berdin. Hûn jî dibine hevalê wan e. Fehşatiya ku Tirka bi dewleta xwe ve, bi partiyê xwe ve, bi televîzyonê xwe ve, bi mektebê xwe ve, dizîfîlîm û rêzefîlm û yeşîlçamê xwe ve bela nekirin, evane dixwazin Bela bikin û bela dikin jî êdî bi zimanê kurdî çê dikin evana here li wê daweta wa mêzêna we bûk dît wa roja li Batmanê daweta yekî ji wa bû pîrek rûp û tazî bûke rûp û tazî bû beriya mêrê wê hemû kesî rûtbûna wê aha di vir ve rût a a di vir ve a rût bû a tiştekek dabû ber singê xwe rûp û rût bû pişta wê dewmek bû. Yaw pîreka misliman çawa herê laşê xwe rût bike ji pêr zilamekî dewmecî ba û dewmê bike laşê wê de. Yaw ancax mêrê te bedena te bibîne yaw. Ev ne bênamûsî ye, ev ne deywûzî ye. Elhamdülillah. Di va TikToka de bi qasî ku Kurdê me fehşatî û çepaliyê dikin wela ne Tirk in ne Ereb in nakin. Kurmanc. Di va TikToka de zilam û pîrekê xwe ve bi qasî ku fehşatî û çepaliyê û zinayê reklam dikin bêedebî bêheyayiyê ji fehşatî û çepaliyê bela dikin pîsîtiya xwe dine nîşandan ne tirk ne ereb wê pîsîtiyê nakin. Eva hûn ê vîdeoyê wa dibînin ew vîdeoyê wa hûn jî dibînin ne ez tenê dibînim. Tişta ji devê wa derkeve ji ewletê jin û mêr pê ve eşkere eşkere ewletê jin û mêr bi dev dikin. Ha wilo. Ê li pişta wan e kî heye? Bi hezaran millet heye. Ê win alîgirî û piştgiriya wan dikin, win cesaret didine wan. Wê Allah Teala belana meztir ew ê bi ser me de bişênê. Eger em tobe nekin em nevegerin. Wê Allah Teala belana meztir wê bi ser me de bişênê. Ya mana Allah Teala zalima tênê ser serê me hêj em aqilê xwe nagirin. Ya mana min li Allah Teala ma bi ne xezeba wî bû Sûrî çima xirab bû? Ma ne bi sebeb vê fehşatî û çepalîya gotina me de bû? Me dev ji dînê xwe qera Allah Teala zalimin anîne ser serê me got li Sûrî mezina nîvê we milet mir bajar kevir ser kevir nema miletê wê got behra de xeniqî û yê got bi Ewropayê ket Iraqê eynî wilo Afganistanê eynî wilo a bi dera dî eynî wilo sibayî dî dora me ye. Wê siba Allah Teala zalimekî wilo êne ser serê me jî got ew jî eynî çi hate serê Sûrî welê serê me jî. Ya em aqil em aqilî ji xwe re nagirin. Her carê Allah Teala belakekê dişêne bi ser deverekê de. Deqena em evê dî ji xwe re îbret bistênin. Ya ew ne miletê Sûrî ji xwe re aqil girtiya. Mêjine di Ewropa ve derketin. Hê jî li Ewropa pîsîtiya xwe dikin. Ya û nabe mêzene kam ji xwe re tobe bikin em vegerin. Ne wan aqil girt di fahşatî û zinayê fuhûşê û çikî û qumarê de. Heta ji xeynî wê eşkere eşkere dî inkara îslamê dikin. Heqaretê û tadayiyê li îslamê dikin. Vana ji xwe re ders û îbret jê negirt miletê Sûrî. Em jî îbret ji wan nagirin. Me jî îbret negirtiya. Ya em nabe mêzene Xwe Teala çi anî serê wa? Allah Teala zalim in musaletî ser serê wa kirin. Ew keyf û zewqa bi heramî Allah Teala hemû di firnkê wa re derxist. Wan jî îbret û ders jê negirt û em jî ders û îbret jê nagirin. Êdî siba bê çi hate serê Sûrî wê xirabtir ê serê me jî. Bê çi hate serê Iraqê wê xirabtir ê serê me jî. Yanî nebe ev miletê Mêrdînê, Batmanê, Stenbolê, Enqera, Îzmîr, ez te dibêjim Diyarbekirê wê heta hetayê wê hal û di vê xweşiya xwe de bê. Ma zemanekî bajarê Sûrî jî wela ji me halê wa jê me xweştir bû. Halê wa jê me xweştir bû. Yanî xweşî û rehetiya ku di vir de hebû di wê de de hebû li vir nebû. Arzanî û bereketa ku di wir de hebû li vê de nebû. Qîmetê wê nizanîbûn. Nankorî kirin ser xwe ve çûn, îş û karê wa fehşetî û çepelî û reqs û govend bûn. Dawet û fihaş û filan û bi îçkî û qumar û dîskot û bar û pavyon bûn. Allah Teala mezene çi anî serê wa? Wê eynî wilo êne serê me jî. Avayê hûn ê di va TikToka de dibînin yaw. Vîdeona wa fehş û çepel pîs hene. Eşkere eşkere reklama zinayê dikin yani eşkere eşkere zinayê dikin. Axleb jî evanê ku xwe bi vê partiya ku Kurd xapandine, axleb jî alîgirê wê partiyê ne. Kurda dixapêne. Belê ka bila kî werê kî bila werê weşana zindî. Selamun aleyküm Seyran. Aleyküm selam. Çane te baş? Selam aleykum Seyda. Aleyküm selam rahmetullah. Çawa yî tu baş î înşallah. Baş can sabi Xuda şad elhamdülillah min baş. Germe Seyda wala bi ecîn vada Seyda. Germa. Were bi Xwedê min bi ecîz qurbana Xwedê min ka cehneme çilo ye yaw. Naru eşeddu herren. Qul naru cehennem eşeddu herren. Ji wan re ya Muhammed ji wan re bêje agirê cehennemê daha bêhtir, şiddettir, dijwartir î germa. Mezene ev 40 derece ya. Hevz starata ya Rabbi hevz starata. Mezene 40 derece û em li ber sehê ne. Em ji germa em îdare nakin. Zeîdî dagirê cehennemê de çawa em ê karibin îdare kin. Qeweta me bi vê germê nîna. Ê qeweta me bi agirê cehennemê ha hanîne. Ê na xwe wekî gowlê ya em xwe ji wî agirê cehennemê biparêzin. Ê em ê çilo xwe parêzin? Em ê îmanê bênin, emelê salih bikin, deqene Allah Teala me ji wî agirê cehennemê biparêzê. Ew agirê cehennemê me ku bi kevira pê dikeve û bi însana pê dikeve. Şewata wê bi dar û yanî bi kevir û însana ye. Ji kafira re hatiye amadekirin. Êdî xwarot û tazî dikin dibe ya germa. Ya û nabe agirê cehennemê hê germtir e. Ê ji xwe ku hûn xwe binuxmênin bêhtir hûn ê hînik bibin. Yanî ev pîrekê ku xwe mînî etek halo bi terîşkekê nava li der rût û tazî derdikevine derve ta wextê ku rast tê li çerm dikeve çerm bêhtir dişewitê. Lê wextê ku perdekek li serê bê dibe weke sehekê ji li bedena wa çêdike. Pîrekan nuxmandî bê çi qamo zêde xwe binuxmênê weke sihê weke ku di ber sihê de bê Tav tesîrê lê nake. Evan pîrekê rût û tazî dibe em ji hewana ji germa biecîn û rû ya û cil ser wan nînin ew du qetik cil in. Yanî du bost in. Yanî li ser tevekê bedena wan bostek. Yanî du bost in. Bostek li vir a û yek li xwarê ye. Û dibê reha hewana em ji germa biecîn. Ya û wina rût û tazî ne. Tîrêjê tavê dîrek tên li bedena we li goştê we dikeve ji xwe hûn ê biecin. Allah Teala dibê min cil ji we re şiyandiya. Gon bi van cila xwe ji germê biparêzin. Yanî çiqas cil ser miho bin, miho ji germê tê parastin. Tav tesîrê li miho nake. Û evan pîrekê ku xwe rût û tazî dikin ku tav didê laşê wana, bêhtir qansêra cild jî li wa çêdibe. Wê qansêrê jî bibin. Fêmbûn? Wê qansêrê jî bibin. Seyda min pirsar tiştekî min ev kefiya reş tu bêxî serê xwe ne çêtir e? Na wala ev kêfa min zêde tê ev xweşik e. Selam aleyküm Seyda. Ev ya mala ye. Cümleten selam aleyküm. Seyda pirseke min ê hebe. Kerem ka. Seyda malê Almanya wa em çêdikin, baxçeyê wa em çêdikin. Em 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 îşçî ne, em ji wa re dişuxulin heram e an nû? Ya vêga hane îşê kafir bikin. Belê Seyda. Nengê min vegerê. Yanî îşê yekî kafir mesela dibê were dîwarê xaniyê min çêke, baxçeyê min lê mêzêne. Yanî vî îşê wilo mo karê ji yekî kafir re bike. Lê kafirê ku bi îslamê re herbê bike, kafirê ku şerê îslamê bike. Belê Seyda. Vî kafirê wilo mo nikarê tîcaretê pê re bike û mo nikarê Ticaretê danûstandinê û îş û karekî mo nikarê jê re bike. Seyda pirseke min ji te heye yaw. Belê. Seyda ev aniha yekî yanî baweriyayî bi Xwedê û pêxember heye û bi hemû tiştî heye û îmana wî yanî îmana wî jî heye lê kê nefsa wî kêm heye mesela karê çi bike çawa bike Mesela dibêz nema îçkiyê divexwim divexwê çarê yanî sûn dixwê tobe dikê ama dîsa divexwê ser mînake dibêjim. Ya jî bê ez tiştê pîs nakim çarê ji xwe nakê yanî ama xwe di îman e jî. Baweriyayî bi Xwedê jî heye û pêxember jî heye û hemû tiştî jî heye. Muslimanekî Ama çarê xwe nake ev. Ha ya bila nefsa xwe terbiye bike yanî ew nefs terbiye jê re lazim e. Yanî wilo bi derbê de wê nefsa te îtaata te kê tiştekî wilo nîna. Divê ku hêdî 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 miho wê nefsê terbiye bikê. Ê terbiya wê çilo ya? Ewil miho wê bitirsênê, miho waaz û nesîheta guhdarî bikê û îslamê jê re bêjê, xwe bielmînê îslamê û her tim waaz û nesîhet û waaz û nesîhet. Ayet û hedîsa wextê ku jê dûr nekeve ew ê hêdî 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 nefsa xwe terbiye bike. Wextê ku vê nefsê terbiye neke ev nefs emmare ya. Berê mot dê guneha, emrê mot dike bi xirabiyê. Hêdî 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 a bila a guneh kir bila dîsa tewbe bike. Tewbe çi ya got bê ez poşman im wa nema dikim. Ha bila di dilê wî de kirin nebe. Ê dahaka pey re dîsa guneh kir bila dîsa tewbe bike. Dîsa bê ez nema dikim. Ê dahaka pey re dîsa kir bila dîsa tewbe bike. Allah Teala daîm tewba qebûl dike û Yanî deriyê Xwedê vekiriye her daîm nelo. Çilo bê roja qiyametê ew Allah zanî. Allah Teala bi kêfa xwe ye. Bixwaze wê wî efû bike dîrek men herê cenetê û bixwaze jê cezayekî bidiyê da cezayê xwe bûran dîsa wê çê cenetê. Misliman taliya talî de ew ê herê cenetê. Lê kafir qismî qet'iyen cenet ji wan re nîna, cihê wan ebedulebed cehennemê ye. Seyda ev tiştekî dîzê bêjim weke niviştekê wilo çênabe mesela ya jî diayê ji bo îradê dia hene ji bo nefsê. Tam wê jê re dia jî bike tam hem dia jî bila ji xwe re bike lê bi wela bê kîjan diayê bixwînî. Wê otomatîkman qenc bê. Bila ji xwe re dia bike bê ya Rebî min hîdayet bike ya Rebî min şeytan muhafaza bike ya Rebî min ji berê min ji guneha dûr bike û alîkariya min bike quwet û yani bila li gorî xwe Allah Teala tişna bixwaze. Erê bila ji Allah Teala bixwaze û ji te re bêjim û li waaz û nesîheta guhdarî bike û bila negihê hevalê pîs axile mezin hevalê pîs berê min dine xirabiyê. Tu bi kê Ew rast e. Hay sihet rabê xweş. rûnê tê weke wa bê. Seyda selam aleyküm êvar baş. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çavan. Seyda tu çawa yî tu baş selamet Baş inşallah. ne sabı baş bim. Elhamdülillah şükür Xwedê re. Seyda ez ê pirsgirêkê bêjim. Tu kar xêra xwe bersivayê bide. Ev Ka go zanibim milet bi kerem. topê Milet bi topê dilîziya. Ev top mekruh ya na? Tamam. Xilas pirsa te. Erê vêayê sadece. Tamam mezena. Ana leyîstika topê normal leyîstika topê yani vê ka em ha li ji xwe li vê hewşê li vê meydana gunda em hinekî em zar û mar em ji xwe re bilîzin. Ev ne guneh e. Leyîstika topê ne guneh e. Lê ev leyîstika guneha ev taximê sîporê Dileyîzin ha ya wa guneha. Lewra ew leyîstika wa û normal leyîstika guneha ez û tu li vê dirê di vê hewşê de di vî gundî de em bilîzin ne ya me wa ne weke heva. Ev taximê sîporê hemû li ser qumarê ya. Çerxa wa hemû li ser heramiyê ya. Di va taximê sîporê de tu her tu çi texlîtê pîsîtiyê heramî bixwazî tê de heye. Qumar heye. Esrar û eroîn heye. Fahşatî û zina heye. Îçkî û qumar heye, rutbûn û tazîbûn heye, her textê pîsîtiyê heye, malê însan e. Yaw yek futbolcî belkî ji du dewleta sê dewleta butçeya wî zengîntir e. Yaw ev futbolcî vî qaperê ji ku dê tênê? Ev yek. Ya di dua, êdî leyîstika ku ez û tu hal û xortê gund bi hev re bilîzin û aşirî bibe sebebê ku êdî xwe tê de winda bikin û terefdariya va taxima bikin û ez ji te re bêjim û êdî bibe sebebê ku ji îslamê xafil bimênin, te ji mêja te, te ji îbadetê te, te ji zikrê û ji waza û sohbetê dînî û ji elmandina dîn te dûr bike, çi tiştê ku te bibe sebebê va, ava hingî bû tiştê lexo, bû tiştê pûç û baradayî. Îslam dibêje xwe ji tiştê pûç û baradayî bêmenfîet xwe dûr bikin. Lê ama car carik ne wilo qederekê nîv saetekê te got ka em ji xwe re hereketna bikin, em wilo baz bidin û sîporekê bikin ev ya ne guneh e. Lê ku bû êdî meşgûliyet nahêlê tu dînê xwe bielmî. Ê dîn elmandina dîn ferz e. Ferz e li ser her zilam û pîrekê misliman ku dînê xwe bielmê. Yanî bê çilo diçê mektebê xwe dielmênê mektebê, xwe dielmênê eğîtîma dinyayê ji bo çend rojikê dinyayê û di wir de ji xeynî menfîeta dinyewî ji xwe dielmênê kafirtiyê jî di wir de dersê kafirtiyê hene. Mecbûr e xwe dînê xwe bielmê. Ê ew naçê rojekê dînê xwe napirsê. Kitabeke dînî nexwendiya, ayeta naxwênê, hedîsa naxwênê, hedîs nexwendiye, fiqih nexwendiya. Heja wî ji dînê wî nîne û hema top û top û top û top bi topê bileyzê ev çênebû êdî. Xalê Seyda, top mesela wê mesela wê a dinê na. Top mesela ji ber Ji ber çi mesela girtî were derxistinin? Mesela serê Hesen û Husên. Na lo eleqa wê bi Hesen û Husên ve nîne lo. No, lo normal Serê ama ama wadê serê wan jê kirê bi bi Na, serê lo wan tişekî topê vira lo. nexistiye. Vira vira tişekî wilo nîne lo. Tunê ne wisa. Alaqa vê û wê peve nîne lo. Wilo nekine serê wa jî wilo nekine ew xelkê ji ber xwe gotiye. Ya berê millet ha lo. Söylentî sadece veya. Yarê lo vir û derewe lo. Ev deqena mesela Xelkê ji xwe re çêkiriye. Ya bi topê nelîzin. Çima bi topê nelîzin? Wala teşbîha deqene behsa Hesen û Huseyîn kirine, deqene xwe ji topê dûr bikin. Ez bê bi wê niyetê wilo ev vir nav milet de bela kirine. Tiştekî vir re ne ji bo Ev ev sê wilo me heram. Ev taximê sîfonê. Ev sê me ez vê araştirmîş dikim. Ha, belê. Ya ji ber wê awê min got ez ê bipirsim. No, no, eleqa wê wê pir nîne. Ya wana bi rastî jî ev sîpor, ev top yanî milet îro milet bi çi ketiye xefletê de? Milet bi çi ketiye xefletê de? Bi vê sîporê û bi vê muzîkê, bi va kilam û strana va şerqîciya, sanatçiya û bi va tiyatro û va dîzî fîlm Yanî ê ku milet ji Îslamê dûr kirina û xwe tê de winda kirina û meşxûl bûye ketine xefletê de ev sîpor, muzîk, tiyatro, sanatçî û şerqîcî û ev dîzefîlm û şano, mano a vanan in. Ev niyê ku ê ku milet ji Îslamê dûr dikin û wan dikine xewa xefletê de ha ev in. Belê. Teşekkür dikim Seyda hadi Xwedê rehetê tu bide şeva te bixweş. Neyse çavê bira. Selam aleyküm Seyda eva te bixêr be. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu çavê min ehlen ve sehlen. Çayet tu baş inşallah. Baş Xwedê selam baş. Seyda va millet vê me ye ser mezerat vê nexê. Seydayim selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seydayim tu çanî tu başî? Baş can sami Xwedê selam baş. Seyda xêra te be ez du hel sê hel soriya te bipirsim. Kerem kam. Seyda ez xulamê te me. Qaf suresî ayat ayata 38 da Rebê alemê gotiye me erd ezman şeş roja da çê kiriye her hangî westandineke me jî çê nebiye. Ayeta Me'aric suresî ayata sisiya da jî dibêje dibê ruh melayîket ruh Cebraîl dibê dinya anegorî zemanê dinyayê dibê 50,000 salî her rojeke wê ye ku 50,000 salî radibe cem me hildikişe cem min. Ew şeş rojê ku mesela dinya tê de çêbiye anegorî ayata Me'aric hatiye çêkir gelo hatiye çêkirin yan ya şeş rojê vê dinya me. Na vêga ev ya mijareka zaf kûr e ez nizanim yanî niha halê hazir zanebûna min derheqê wê de halê hazir nîne ku ez bêjim. Ev divê ku tefsîra ez mêze kim tefsîr vê dirê berferehî dikin niha nil bîra min e zanebûna min hazir ku ez bêjim tune ye. Êdî ev şeş roj ne weke hava şeş rojê ku niha tu dibê şeş roj ne bi vî miqamî êdî çawa ya Derheqê vê de zanebûna min berfirehî tune ye. A wilo sereserê ayetê piştî ku Allah Teala gotiye me di şeş roja de xuliqandiye temam a divê şeş roj. Îdî ev şeş roj çawan in, çilo in, mexsed jê çi ye filan bêvan ez nizanim. Ez yanî ez wê dirê ez nizanim. A Seyda yek jî ez te re tiştekî jî bêjim. Na hine tişt heye meriv bîrebîr yaşamış dibe. Ez eva bîrebîr min dîtiye ez te dipirsim. Yek însanekî yek ya ez rincî nas dikim yaşê me dabû ez 50 salî me wî çaxî watêk çû bêedebiya xwe kire jin da 35 salî bû. Çû xwe kire jin emeliyat kir xwe kire jin. Eva însana sibê ku mêr. Mêja wî çakî were kirin. Mesela mêr olarak jin olarak veya mêrê bişû veya jinê ew ê bişû ev ê çakî bibe. Vega yanî bi rastî jî bûye jin. Bûye jin belê. Yanî meyla wî bi ser zilama de ye. Erê hema eynî mesela ana eynî eynî jin olarak heyata xwe dike yan li zar mar diye tiştê berda. Ana eleqa me pê nîne. Yanî ji dayîktiyê re museîd e yanî malzaroka wê heye karê bi hemle bibe. Zara namîne nayne. A de bisekine. Singê sing pê ve hene. Singê pê ve hene erê bûye jin. Yanî ji berê de singê wê hebûn yan ji xwe re çêkirin çilo çêbû? Berê tune bû paşê sonra de çû çêkir. Yanî adetî weke zilama Berê singa eynî wî min bû. rast bû çû adetî weke pîreka sing bi xwe vekirin. Berê eynî mînanî min bû. Ez ew hevalê hebûn cih hev jî diçû dihat. Aha tamam. Ti nîşanê pîrekîtiyê nîşanê pîrekîtiyê yanî ewretê zilamtiyê pê ve yan ewretê pîrektiyê pê ve ye? Berê yê yê zilamtiyê pê ve hebû niha yê jintiyê pê ve heye. Ev ya yanî em na nebû nebû jin. Tu dibêjî bo jin. Yanî hema herê bi vî miqamî bi emeliyatê ez ê xwe kime pîrek nabe pîrek. Heta bê pîrek dibê ku programa wî jî programa pîreka bê. Mesela bê çilo mekîna cila cilşok programeke wê heye. Mekîna klîmayê programeke wê heye. Mekîna buzdolabî programeke wê heye. Kes nikarî wezîfeya dî. Mesela zilam jî Ew jî programeke wî heye. Pîrek Allah Teala programek dayê da. Ev heta bibe pîrek dibê ku aletê wê pîrektiyê hebe û di aletê xwe yê pîrekîtiyê de mîza xwe bi aletê pîrekîtiyê bike û ji dayiktiyê re miseîd be, malzaroka wê hebe, singê wê hebe, ev ya jin e. Ha tiştekî zilamtiyê weka çermikî pûç pê ve bê ew nelê ya. Tareta xwe ya biçûk mîza xwe di kîjan aletî de bike Ew mana ku xwerta îtîbar bi wî tê kirin ew êdî pûç e. Te fêm kir? Êdî evê ha ev nebû pîrek. Ew ji xwe re dibe ez bûme pîrek. Ew ji xwe re dibe ez bûme pîrek dîsa weke zilam e. Seyda Ku malzarok tune bê. Ya malzarok nîne. Malzarok tune ye. Û evê çilo evê ev ne pîrek e. Ne pîrek e Seyda te dibê mesela kê? A wî bi xwe lîstiye lo. Kêk dibê mêr be bûbe jin veya jin be xwe kiribe şeklê mêran özenmiş ve naleta Xwedê ser e dibê murdar e nayê şûştin. Pîreka bike pîrek xwe weke zilama bike laneta Allah Teala li wa ye gunekî mezin e bê Allah Teala wî çilo çê kiriye bila wilo bê bi xwe nelîzê û qediya çû. Ayja pekî dibê mesela dibê naleta Xweda ser e murdar e dibê nayê şûştin mêja wî nayê kirin. Na na mana lanetê lê nego yanî êdî nayê şiştin murdar e no no muslimanekî gunehkar e. Heke musliman bê bi vê kirina xwe gunehkar dibe. Gunehkar dibe, gunehekî mezin e. Ê dê Allah Teala bi kêfa xwe bixwazî efû bike, bixwazî wî ceza bike. Lê hey gunehekî mezin e. Subê bimre mîrê ewî bişû ya jinê ewî bişû. Ê ya Subê bimre. Ev ya ne jin e, ev ya zilam e. Ya mêrê here bişû yanî ewê. Ne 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 jinek. Mesela ku heger her du aletê wî hebin. Yanî her du alet Aletê zilamtiyê jî aletê pîrektiyê jî pê ve hebe ev însanê hal û Êdî em ê îhtîbarê bi kîjanî kir heger tarita xwe biçûk mîz di kîjan aletî de were mane ku yê xurt yê heqîqî ew e ew êdî ne lê ye. Heger di ewretê zilamtiyê de mîz bike em ê bê ew zilam e. Heger bi ewretê pîrekîtiyê mîz bike mane ew pîrek e em ê wî wilo qebûl bikin ew êdî ne lê ye pûç e wezîfê nabîne ev vî miqamî ye. Ê tamam Xwedê rehma Xwedê bo wê. Her du aleta jî îdî mîz bike. Bi ewretê zilamtiyê jî wê pîrektiyê her du dewrê de bin. Yanî mîz di her dua de werê. Îdî hingî ewiya hem zilam hem pîreka gava mir kes wî naşiwê em ê teyemum bigirin. Ne zilam dişê ne pîrek dişê wê teyemumeke wî werê girtin. Tamam Xwedê îmana te kamil ke Xwedê ji te razî be. Ji te razî be. A mesela ev ana va sala ev nexweşî zêde zêde na milet de bela bûye bi van partiya van dewleta rê dane va pîsekan. Te fêm kir. Reklamê wa dikin di va TikToka de zilamên xwe weke pîreka dikin, pîrek xwe weke zilama dikin bi milyona taqîbçiyê wan hene. Bi milyona xelk wa taqîb dikin û cesaret ji wan re çêdibe. Wate ku ewil vîdeokek çêkir û avête TikTokê dinya alemê û wî tif kiribana û xwe jê dûr kiribana û tifî wî kiribana cesaret nedikir cara dua ku vîdeo ke wilo çêkê. Ê tu dimêzênê ew yekî Batmanî heye navê wî Resûl e. Zilama xwe weke pîreka dike. Qîma wî tê tam dengê wî dengê zilama ye. Qîma wî tê xwe weke pîreka dike tu nizanî ku zilama. Tu bê qey eynî pîreka. Ya ev ya lanet Allah Teala li wa ye. Êdî ne li wî tenê ye. Ê ku hej wî dikin û pey re fotografa dikişên û vîdeoyê wî begen dikin û vîdeoyê wî diecibênin û jê re li çepika didin, hemû şirîkê wî gunihî ne, hemû laneta Allah Teala li hemû wa ye. Seyda ez xulamê te me ez niha tiştekî ji te bipirsim. Ez we aciz dikim qusûrê nenêre. Niha ez im yekê hevalê min em rîzê ne em xelqê Agrî Patnosê ne yan li Rîzê ne. Mêja xwe taeta xwe xwendina xwe çok şikir Xweda re em ew nakin. Îja yalniz patronê me îçkiyê dixwe. Sibê zû radibe dixwe heta êvarê. Em her hingî wî re eleqeder nabin. Yalniz perê me qazanca me cewî ye. Ew jî me re nabe engelê tu tiştekî. Ew hê me. Hûn çi îşî dikin? Hûn çi îşî dikin? Em îşê çayê dikin. Ha çay tamam alaqa te ji ka wî nîne yanî perê te helal e. Ew de min ewa pirsî. İçkiyê neyne gava bêjê te bê heydê her içkiya min e dolabê de ye ji min re bêne hara marketê içkiyê bêne tu jî tu dibê şirîkê gunhê wî divê got tu newênî. Na seyda. Ba xwe ya alaqa te pê nîne ha car carna divê got tu jê re bêjê ya bê wela heram e guneh e bêne bîra wî xweşkatî tu jê re bêje lê xizmeta wî tu bikê yanî tu herê içkiya wî bênê bê here ji marketê got tu çi wî Ji min re îçkînê jî bêne got bênê eyn ferqa ê got tênê û ferqa ê got diba xwe tune ye. Her du jî weke hev gunehkar in. Na seyda ewa kesinlikle ne divêje min de yek bêje Elcan bişîne jî heyatê de min naşîne dibê ewa mêj dike dixwîne ez nabêje min teklîf jî nake bîle teklîf ke jî ez nakim yalnız teklîf nake merifekî baş e yan wisa ew nake sadece îçkiya wî heye. Wala îçkî em piçûk nebînin îçkî Pêxemberê aleyhisselam dibê daka maka guneha ye. Çi pîsîtiyê guhane ji îçkiyê çêdibin. Ev însanê ku îçkiyê vexwe her pîsîtî wê jê çêbê. Îçkiyê mo sivik nebînê. Zaf tiştekî pîs e. Bûy sivikbûnê na min got yanî derheq me de engelek tune yanî em sadece perê xwe. Herekê we dê we û heqê we naxwe ev ya û hereketa wî baş e. Lê wela ku însanê ku îçikê vexwe ew ê peyre zarokê xwe jî em ê dibînin ku yê serxweş çin zarokê xwe jina xwe dikujin. Paşê wa perê ku jinka wî vir de wê de qurûşeke didê hev perê wa bi zorê jinikê distêne û diçe dê bîçikiyê diçine bi qumarê dileyîzin. Yanî her texlîtê wê carekê serxweş serxweş werê malê ser tişekî pûçik vamê dibînin ku zarokê xwe û jina xwe dikujê. Aqilê wî ne li serê wî ye. Yanî ji îçkiyê her pîsîtî çêdibê. Belê wisa. Xwedê rehma xwe dê bavê te ke. Xwedê ji we razî be. Bira heval kerem kîn ji. Erê erê. Sinan Seyda hemû guh dine min te de qe kes xeber nade. El benda min got belkî hinek xeber bidin. Kango xeber nedin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selam ke selam. Ezbenî selam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kerem kam. Ezbenî ev ayetekî ketibe aqlê min de min got ez ê bêje ev ayetanê bêje gele nayê gotin. Kerem kam. Kerem kam. Ezbenî dengê min tê? Erê erê. Selamu aleyküm Seydo. Aleyküm selam. Kabila Serhat Kerem ki abul. Serhat Kerem ki Serhat. Haydi Serhat. İnterneta te zayıf. Ezbenî înterneta me biçike zayıf e qusîrê meze bike. Erê de bêje bêje. Min got ev e, Bakara suresi 256. Ee. Dibêje dinde zorlama yoktur. Hak ve batıl birbirinden kesin bir şekilde ayrılmıştır. Artık her kim tağudu reddedip iman ederse kopması mümkün olmayan sapasağlam kulpa yapışmıştır. Sadakallahu azim. Belê. Ez benî. Hey manevi ez bêjim. Ya dengê te qut dibe tamam Serhat. Dengê te xweş nayê interneta te zayıf e tamam manevi ayet ez ê bêjim. Dibê la ikraha fi dînî. Di dîn de kotekî nîne. Mana wê çi ye milet xelet fêm dike. Yanî dema ku em ji yekî re dibê li mêj bike ya dibê di dîn de kotekî nîne. Em dê rojî bigire ya dibê dîn de kotekî nîne. Ez bikim ez ê kim nekim nekim tu eleqe te min çi ye. Ya em ji vê pîreka misliman dibê heyra xwe binixumêne çi ye rût û tazî derdikeve derve dibê dîn de kotekî nîne. Ya mêriko tu jina xwe rût û tazî dikê bi va sikaka û tu bi xwe re digerênê dibê va daweta ya dibê dîn de kotekî nîne. Kuro mana wê nava hûn xelet fêm dikin. Yanî yekî kafir tu nikarê bi zorê bi kotekî tu bikê misliman. Ey kafiro yan tê misliman min ez ê te bikujim ha di wir de kotekî nîne. Lê ku bû misliman û şûnda me kotekiyê lê kin tu mecbûr î tu misliman î misliman mecbûr e li mêj bikê. Ez ê ji te re bêjim tê ji min re bêjî. Eraqê venexwe, qumarê nelîze, zinayê neke, diziyê neke, faîzê neke. Em mecbûr in ji hev dû re bêjin. Tê bi zaroka xwe bi zorê pê bidin mêjkirin. Jina xwe tê bi zorê pê bidin mêjkirin. Jina xwe tê bi zorê bidin nuxmandin. Jina te bê xwe nenuxmênê û tu jî jê re bihesênî. Jina te rût û tazî bi qiyafetê şevê derkevê derve û ne xema te bê. Mêrê xerîb, zilamê xerîb jî wê bibînin. Hema tu bûyî deywûz û bênamûs. Aha. Pêxember Aleyhisselam vê dibêje, dibê ew zilamê ku ser jina xwe nexeydê, ser na keça xwe xweha xwe nexeydê, wilo pê rehesiz nebe, ew deyûz e, deyûz dibê bêhna cenetê jî nake. Zilamê wisa hemû deyûz in Seyda, ew zilamê wisa deyûz in. Seydî di dîn de kotekî nîne. Qed tebeyyene ruşdu minel gey. Rastî û nerastî, riya baş û nebaş ev kufş bûye. Femen yekfur bi taxûtî, her kî bi taxûtî kafir bibe, înkara taxûta bike, we yumin billahî û îman û bawerî bi Allah Teala bêne, taxûta înkar bike yanî van îlahê sixte û Rebbê sixte weke va partiyê siyasî hemû taxût in, A partî, B partî, layiqliq û demokrat, komunîst, sosyalîst a vana taxût in. We yumin billahî û îmanê bi Allah Teala bêne, aha vî însanî feqet istemseke bil urwetil wusqa, wî xwe wî benê saxlem girtiye ku la înfisama na ku qutbûn jê re nîne. Wallahu semîun elîm. Allah Teala hemû tiştî dibihîzê û bi hemû tiştî zanê. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Seyda bigaz ez sorî pirstim. Ê kerem kem. Seyda min got nevi rojî bigire û nimêj neke roje nevre qebûl dibe ya nabe? Ararê qebûl dibe rojî bi serê xwe ferzeka îslamê ya. Nimêj bi serê xwe ferzeka. Tu kîjanê bênê cih ew ji te re tê qebûlkirin ya ku te nekir ew di ma stû te de. Gava min nekir mesela firsata min tune ez bikim qebûl dibe ya nabe? Ya ne mesela firsetê yanî Fırsat ne fırsat. Geç xoca ki ra got xoca got qebûl nabe. Ya asil qebûl dibe bi serê xwe ew li mêjeka bi serê xwe ferzeka wa dî bi serê xwe ferzeka. Hevalê Fox dibê ku heya wa ji dînê Îslamê nebe ma li dinyayê wê axiretê wê çawa bê. Ya ku bi rastî ji dengê Îslamê neçûbê de. Dengê Quranê û Îslamê Muhammed aleyhisselatu vesselam nebîstiye yanî li çolekê çiyayekî Nav daristanekê mezin bûa haya û ji ti tiştî nîne bi rastî jî nîne roja qiyametê ezab jî ji wî re tune ye nakeve cehenemê de lewra bi tiştekî nehesiyaye. Seyda ez ê tişta sorî ji te pirsim. Erê dibêjim. Ê gava ku em li gund bûn em diçûn dersê. Ne wisa? Gava em piçûk bûn. Mesela min Quranê min nîvî kir ama wî Qurana ku min dixwendin min tişkî jê fehm nedikirin. Û Seyda jî mesela ji ma nedigot. Yanî min xitim kiran jî min tişkî jê fehm nedikirin. Wî tiştê çawa çêdibe? Vêga xwendina Quranê xwendina Quranê welo min hûn manaya wê fêm neke jî dîsa xêr jê tê ev yek. Aha. Lê belê tu dibê ez çûme dersa ez zarok bûm çûme dersa Quranê malê ji min re nedigot ya ma di wê zaroka ma watê got tu çi îlqoqul ma ana ê got bine textor dibine muhendis ê got bine textor û muhendis ma ne gere mektebê bixwênin di mektebê de got mektebê bixwênin dibine textor newno ma newno. Erê. Ê ma gava tu çê sinifê yekê dua siya pênc sala tu çê mektebê Ma di wir de tu dibê textor. Te ew mielmê îlqoqulê çima te nake textor? Yaw heke tu salekê du sala te herê mektebê, pênc sala te herê mektebê. Yaw te bê mêzena miho di mekteba de dibê textor panas pênc sala çime mektebê û mielm ez nekirime textor. Ê gerek tu dewam bikê. Di sala ewil de wê te elmê nê xîşka. Te elmê nê a be ca. Destê te ewilê qelemê. Di sala dua de piço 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 piço. Heke tu dewam bikî heta unîversîtê tu bixwînî tu fakultesî bixwînî tê bê textor. Ya tê bê ez çûm ez nebûme textor. Ê te dewama wê neanî. Êdî hema roja ewil tu çûyî Quranê salekê du sala 19 salî bûyî 15 salî bûyî tu çûyî Quranê. Ewil ew hê qedema ewil bû ku te bielmênê xwendin û nivîsandina erebî. Te bielmênê xwendinê. Ê te dewam bike. Ê wextê ku te dewam bike wê te elmênê. Ê here feqetiyê piştî ku te xwendina wê elmî êdî hindo hindo piço piço wê te elmênê zimanê erebî. Ku te elmênê zimanê erebî dî wê dersa Quranê êdî mane wê ji te re bike babetê elmê. Ê yaw te jî çû min ez jî çûm. Tu çûyî du sala te xwend weke tarî îlkokulê te dev jê berda. Ê min çû çi kir? Min deh sala erebî xwend. Min deh sala li feqîhtiyê kir. Tu du sala çûa tu dibê çima ez naelimim. Ya weke yekî du sala herî îlkokulê ya bê ma çima me elme nekirime textor nekirime muhendis. Ê kuro ma du sala de du sala de ji nû yê te bielmîne okumaya yazmayê. Ê te çilo kê textor? E tamam işte kız arkadaşım var evlen. Kız arkadaş. Erkek arkadaşın var mı? Kız arkadaşın var mı? Sevgiliyiz, bir birbirimizin sevgiliyiz. Ya ev ya zina ya. Ya bê nîkah. Çawa kurikek bi keçikê re havatiyê bikê? Keçikek çawa bi kurikî re havatiyê bikê? Kız arkadaşım, erkek arkadaşım. Navê zinayê kirine sevgilî. Seyda. Seyda bu dünya xirab e. Seyda dengê min tê? Erê erê. Ew gunê wê zehf ne wisa? Çi? Nîgar baş, Seyda tu çawa yî? Şeva te xweş. Ceman insanın. Bir insanî moderator xwezî te wînanî bana dilbirî. Ava insanê hal û ewle nabûm ona. Û bi qestîka jî hediya mediya dişênin neqene yanî ez va bigirim. Nikan te bixwe bîn. Em ne yanî moderator wî anîye lê ez Selam lê ewle aleykum. nabim. Aleyküm selam ve rahmetullahi Aleyküm ve berekatuhu. selam. Dengê min tê xalê Seyda. Erê erê. Te çawa yî tu baş î înşallah êvara te bi xêr. Baş in canê çavê hûn e baş in. Xwedê ji te razî be rehmet lê be bavê te. Kerem kam. Xalê Seyda pirseke min ji te hebûye. Kerem kam. Dengê te ez bigirim ez ê ji hevalekî re şînim vê pirsa xwe. Sata xweş bê bigira. Wa me carê ekran qeydê min hemû bigirim. Min got keçika hevalek heye dibê serû digerihê min got ne baş e serê xwe bigire çawa ye? Ez dibê herem e û dibê na dibê ne wisa ye. Aferin te wezîfe kiriye. Ana heke misliman bê El Rebbê Alemê di sûretê Nûr ayeta 31ê de dibê we qul lil mumînatî ya Muhammed ji pîrekê bawermenda re bêje pîrekê ku ehlê îmanê ne yagzuzne min ebsarihinne bila çavê xwe bigirin we yehfazne furucehunne û bila namûsa xwe biparêzin ji zinayê we la yubdîne zînetehunne û bila xweşatiyê xwe xemlê xwe dernexine derve nîşanî zilamê xerîb nekin ev yek. Û di sûretê Ehzab ayeta 59 de dibê ya eyuhen nebîyo ey pêxemberê min qul li ezwacîka ji jinê xwe re bêje we benatîka ji keçê xwe re bêje we nîsail muminîn û ji pîrekê mumina re bêje yudnîne aleyhînne min celabîbîhinne got derketine derve bila cilbabê xwe perda xwe bi ser xwe de berdin Xweşkatiyê xwe bixin, veşêrin û bila derkevin. Her pîreka misliman mecbûr e ferz e li serê ku xwe binuxmênê ne pora xwe tenê. Ya pora xwe binuxmênê jî lê ku fanêrekî teng li xwe ke ku sîneyê xwe de kurt bike yan taytekî li xwe ke ku xetê laşê wê, bedena wê tê de bide nîşandan ev dîsa. Rût tê hesêbê. Pêxemberê aleyhisselam ji wan re dibê a bi cil in lê rût û tazî ne. Kasiyatun ariyatun gînik çiplaq. Dibê laneta Allah Teala li va ye. Ev gînik çiplaq ji çiplaqliqê xirabtir e û pîstir e. Serhat, merheba. Pîreka Misliman bila cilne fereh bin, dirêj bin û stûr bin, ne kin bin û ne tenik bin û ne teng bin. A her pîreka Misliman. Seyda êvara te bi xêr, rehma Xwediyê miriyê te bi tu çawa yî? Baş im canê sax bî wela wisa nemêjin min taybetî. Ez ê ji Seyda re soriyakê bipirsim û ez ê dakevim. Seyda ez hunermend im, koma sê bira ji me dibêjî. Nabêje dilbirî piştî te dibê xwedî baweriya wî bi te heye ê min jî bi te heye. Axile vayê halo got va navê wilo xerîb merîb tên. Na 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 Seyda em xulamê te nî tu mezinê me yî. No no xulamtî no. Ez tiştekî bêjim ez ji me ez koma sê bira yanî ez distirêm hunera kurdî dikim yanî ez ne xerîb im. Îşa di çûçkaniya min de tiştek di dilê min de heye ez dixwazim ez ji te re bibêjim çend heftî jî min got. Neka bêjim wî jî peyra min behsa strana te jî stranê jî. Erê ez çûçik bûm Seyda emrê min 13 salî bû em ber dewara bû em birçî bû xwarin tune bû em çûbû mesiya. Em çûbûn mesiya min şewka xwavî tê beq derket. Min jî ji xwe re beq biraşt û min beq xwar. Ji wê rojê di vê rojê de qetla min helal e, ez ê her cenetê, ez ê her ez ê çawa bim Seyda? Bi rastî jî ema ez bawer im wê mişkê ne yanî ne mişke jî dibê a beq ne ne hamîle bû yanî normalde beqa a hîn nuh çêbûbû yanî. Belê belê. Ya Ez beyan rastî dibê ez henekê xwe bi te nakim. Ez rastî dibêjim. Arê arê tamam. Arê arê. Vêga te got ez î ez î sê salî bû ne lo sê salî. 15 13 salî 15 13. 13 salî. Ê tu balix bûbûyî an na? Tu balix bûbûyî yanî tu ketibûyî balixbûnê an na? Na na hîn ema balixbûnê mere 15 16 dikeve seyda. 13 salî hinek zarok 13 de jî balix dibin. Lê na dewe çake hinkî pê hinkî pêsîrê min mezin bûbû yanî. Tamam wala hasilî kelam ya zaro heta balix nebe ji xwe guneh li ser nîne ev yek. Erê. Ya di dua welo bila te qistî jî kiribê yanî welo tî balixbûyî jî bê yanî ew heywan te kuşt tamam heram e guneh ji xwe goştê wê nayê xwarin goştê beqa nayê xwarin ev yek. Seyda birçî bû ama ber dewara bû em birçî bûn. Ne ya ma ma ti xwarinek nebû mala gereka beqa bixwî. Masî nedikir Seyda masî nedihat. Ma xwarin nebû. Ê masî di çem hebû masiyê çemê me ya êk. Masî dest te neket mayî dîtê beqa xwe. Welhasil goştê beqa ne helal ev yek. Û welo bi zanebûn jî yanî şayet heywanek kuşt tamam ya guneha qetla ev insan pêş dîn dernakeve qetla wî helal nabe ancak insan insanekî bikuje nû qetla wî helal bibe qisas çê bibe ew jî wextê ku dewleta îslamê hebe. A bila tobe bike, ji xwe re tobe bike, înşallah Allah Teala gunehê wî Seyda min tobe kir ema carekê hat xewna min çikî wexta min kir têlik heye têlika sor. Hengî te wilo te ji xwe re te te ji bîr nekiriye û hertim di bîra te de ye û hertim di aqilê te de ye, êdî tiştê ku dayîm di aqilê min de bê tê xewna min ho jî. Êdî vê sînê xwe bavêje, ana dev ji vê berda. Ev çû derbas bû. Ez ter bêjim na na Seyda gerek duayekê tu me çi bike em çû ber dewara. Deqakê Seyda ez xulamê te deqakê em çû ser çem em rastî jî bi xurbe bû em êvar bû wija min têlik ji xwe sor kir têlik ser agir. Wexta min beq kir min di hêla viyarî di hêla wiyarî re derxist û min da ser biraşt û min xwê kir û min xwar. Wala hazir deka tiştê borî dev jê berde lo. Ê Seyda yanî ez ê herim cenetê ez ê nerim cenetê. Ya cennet û cehennem heke tu li ser îmanê bimirê kî li ser îmanê bimirê wê herê cennetê. Û li ser îmanê nemirê li ser kafirtiyê bimirê ew kî li ser kafirtiyê bimirê wê herê cehennemê. Êdî halê hazir tu misliman î tu li ser îmana xwe mislimanetiya xwe tu dewam bikî tu bimirê înşallah tê herê cennetê. Lê eleqa wê vê mesela beqa ka bigire lo. Lê hevalê min henekê xwe min dikir dibe te Goştê wî çawa bû? Goştê wî xweş bû? Ya de ka bisekine lo. Wey tiştê pûç ketiye lo. Ka hêdî lo. Ya ana mesleka te ya herî mezin ya guneh. Tu dengbêjiyê dikî, stranbêjiyê dikî, herol dawetayî li Ewropayê. Wa kilamê fehş û çepel li ber wa pîrekê rût û tazî ku her derê laşê xwe dihejênin. Tu tu behsa wê nakê ya heram û guneh ev a. Tu behsa tiştê zarokatî tu dikê yanî ev tiştekî pûç e beredayê dikê. Wî nas dikî Seyda tu spehî nas dikî? Ya ne wî got go ez wî got go ez stranbêjiyê dikim. Ne hunermend hunermendî Kurdayî. Mezene ka guhê xwe bide. Hunermend hunermend. Ya hunermendê çi ya? Ev ev ne huner e. Huner çi ya? Hayê go ev xas çê kiriye hunermend e. Ya xet ber min re neştexilin. Bisekine. Heta ez gotina xwe biqedênim. Kerem ke Seyda kerem ke. Hayê go ev tas çê kiriye hunermend e. Ev hunerek e, ev sinetek e. Mezê ji vî sinetî mo feydê dibînî. Tamam. A yê go ev masa, kursî, ev dolab, ev mekîna, ev sinet çê kiriya, sinetekî ku wê huner mane sinet. Te sinetek çê kir, bi wî sinetî însan îstîfadekê dibînê. Ha ev huner e. Yaw kilam û stranekê dibêje di wê strana wî de reklama zinayê ya. Behsa filan dever û bêvan devera pîrekê dike. Û li ber wa strana bi seda pîrek, zilam û pîrek rût û tazî di wa duyun saloniya de direqisin. Ji xwe duyun salonî ne duyun salonî ne, bûne nîvkerxane. Ev duyun saloniyê vî zemanî nîvkerxane ne, açik kerxane ye. Zinaya bi çav ji xwe 100% e. Zinaya bi dest 100% e. Zinaya bi guh li wa kilam û strana û li dengê zilam û pîrek guhdarî dike ev zinaya bi guh. Heta êdî piştî wê re êdî zinaya mezin Ew jî em nabê 100% lê ew jî çêdibê. Ya behsa vê bikin. Yanî go ne wê kilam û stranê we wê muzîka we bê. Ew pîrekê rot û tazî bê muzîk yê werin li wê derê bireqisin. Na nareqisin. Ya heramiya mezin ev e. Ya dil birîn dîsa te wî anî lo. Seyda tu rast dibêjî heqlî ye tu ema gedek giş me hez dikir zarok ji me hez dikir ana Seyda tu seydayê me yî tu tişna dibê ma mirse öz eleştiriya xwe jî get heq bidime em jî Ka biaxifin. bêje öz eleştirî ka bêje Ama bêne çi yanî ye. me re hevdê jiyayînê bavî ez mesela min kira te bloqe Hine bikira te te rê neda min min te avêtî. na na Te pey lêborîna xwe heyra te min got dev dixwazim. jê ber de çiwe derbas be tiştê çû pey nekeva. Tiştê ku ana tî li serî nexweşiya yaw ana bisekina. Bi zarokatî carekê strîkek teliya min de çûbû, niha rehet bû ez çûa. Niha êdî nexweşîke mezin qansêrê li mîda min daya, gurçikê min ê pûç bûna, çavê min ê kor bûyî, Xwedê şifa qirka xêrê bi te min dî înşallah. te bisekina, mîda min, qelbê min ev nexweşiyê ane li min in. Ez behsa vê nexweşiyê nakim, yaw ez bê textor, yaw hê di zarokatiya min de carekê kevir li serê min ketibû, yan derzîkek, istirîkek di lingê min re, di tiliya min re çûbû, yaw dem behsa vê nexweşiyê neke, behsa nexweşiya niha bike, nexweşiya te ya mezin, niha tu kilam û strana dibêjî, tu çê duyîn salonî ya. Min du roj Ne duyîn salonî, kerxane salonî ne lo. Min du roj berê, min du roj berê madem tu dibê em Misliman e. Ez ê ana tiştekî rastî ji te re bibêjim te cewaba te ji min re önemlî ye. Min du roj berê kûçikekî vanê çûçik kerî min anî xist hundirê mala xwe. Eva ez hundir dixwe dî dikim. Deqa kêm Seyda. Deqa kêm. De şanî me neka. Na na ne. Deqa kêm. Hela xwe bida dîtin. Bire Seyda ha deqakî. Avay ez li hundir xwe dî dikim. Sewir viya dîtin. Avay. Ev kûçika ana yanî min xistî hundir mala xwe. Yanî heram e ya helal e Seyda? Tamam ez ê ez ê wê jî bêjim. Yanî tu dixwazê bielmê bi rastî jî ka heram a, heger heram bê ez ê biya wê kim, heger helal be ez ê dewam kim, heger heram bê bi rastî jî ji bo ku dînê min yasax kiriye ez ê xwe jê dûr kim yanî tê wilo kê yan tu nakê? Ez ê bikim ya li mesela ez vî heywanî vî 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 dibê heywan guhê wan ker e dibê tedî ker û lal e. Rast e. Na mezin e. Ma mana ker û lal e yanî zulmê li wan neke, tehdê li wan neke, wa tî nêle, wa birçî nêle. Zulmê tadeyê nane Mesela vana Ya ka ne te pirsa xwe dikê û tirê nadêm hov. Ez gudarî dikim. Mezin. Di dînê İslamê de heçî xwedîkirina sa dibê ez ê weke kitik û pisîka, weke kevok û kewa û teyrika ez ê ên me malê. Ez ê di hundirû de xwedî bikim ev heram e guneh e. Mane heram e yanî yasak e. Heram mane yanî yasak. Yanî İslamê tiştekî wilo serbest nekiriya, yasak kiriya. Helal mana serbest, yasaq mana haram mana yasaq e. Îslamê ev tişt yasaq kiriye. Ha kûçik wezîfa wî çi ye? Allah Teala sa û kûçik ji bo çi çêkiriye? Got nobetê bigirî. Tê li ber deriyê xwe girê bidê wextê gon mirîşkê te hene yan pezê te heye deqene nobeta mala te bigirê yan neyar wê werê hinek wê werin diziya hewşa te diziya mala te bikin tu yekî li hewşê girê bidê deqene nobeta te bigirê yan tu şivanî tu gavanî tu sekî xwedî bikê ji bo ku deqena guhdarê pezê te bê wezîfa se nobeta şivantiye filane bêhvana. Ew jî tê xwedî bikê lê tu nayênê hundirê xwe weke kitik û pisîka, tu nadê hemêza xwe û ser kaba xwe û mala xwe û herê wir û pirê wê dirê. Ev adetekî pîs e va sala ketiye nav me kurmanca de jî. Ewil va kafirê Ewropayê wilo kir. Kafirê Ewropayê însana xwedî nakin, saw kitika xwedî dikin. Peyre tirka bi çav wa ket, herî dawî kurmancê me jî bi çav wa kirin. Yaw însana xwedî nakin, zarwa xwedî nakin, dêw bavê xwe xwedî nakin. Diçin kitik û sa xwedî dikin. Ana Seyda ku goştê Heram e guneh e, çê nabê tu di mala te de sa tu xwedî bikê, kitikê, pisîkekê bêne. Tamam. Tamam. Lê sa çê nabê, necis e. Necis e, necis. Erê erê ez ê pisîk. Necaseta wî mezena bi de şilatiya devê wî, mîza wî bi deverekê ve bibê, destê tê şil bê tu destê xwe bidiyê de, ew destê te necis e. Tu bi hezar mîntaqî û torsîlê jî tileyekê paqij nabê. Divê ku tu carekê bi axê yanî bi heriyê û şeş cara tu avê lê kî. Eynî ez werê dikim Seyda min hinek torbek herî anî malê ez rastî dibêjim ema pisîk û kûçik ji gêreva wan yek e bence yanî fikrê min de. Na ne yek e ne yek e. Ê pisîk jî ma pisîk Sel nikarê bênê hindir û sel hindir û çê na bê. Xirat. Ê Seyda pisîk jî yanî pisîk û ya ê temam saygiya Ya yek jî bê welew welew wezîfa wa yek jî bê îslamê musada yekê daye ya pisîka daye ya sa nedaye dûv dirêj neka xilas. Ê temam Seyda ser çavan. Dûv dirêj neka wana tobe bika dev ji vê dengbêjî û stranbêjiya reqs û govendê daweta û duyîn saloniya berda Wellay Seyda hûn bine şirîkê. Ez cê konser saloniya didim yan cê duyîn salonî Ferq nake ferq nake. Ferq nake hûn wan bi hezaran millet li wê konser salonê hûn kom dikin, hûn kom dikin û guneh da. Mezena Rabbê alemê dibê heçî şair in, heçî dengbêj in, heçî dengbêj û stranbêj in, avana însanê ji lê derketîne ê weke wayê ji lê derketî li pey wa diçin. Ev miletê ku têne konserê we hemû însan ne weke we ji lê derketîne dev ji vê berde tobe bike wê Allah Teala gunehê te înşallah hemû efû bike. Înşallah Seyda. Ê dengê me ez pere ji dengê xwe qezenbîj dikim. Ez cihê meyhana dibêjim ez salona Wî dengî wî dengî di tişekî dî de tişekî qenc û baş de bişuxulîne. Allah Teala ew deng daye te negotiye here di heramiyê de bişuxulîne. Ê Seyda la ka strankê bêje bê tê dengên biecibînî ya na. No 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 nebêje. Vira nebêje. Na na nebêje. Belê birayê Ebdulkerîm xeyratî. Selam aleykum, çawî başî? Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Ser çavê min ahlen ve sahlen Xwedê ji te razî bê. Hema hûn baş bin. Ve canê te sax bê. Nê te sax Min jin got ez ê bim mêvanê te, dengê te zû ve nekî. Ser çavê min ahlen ve sahlen. Te de baş bin, rahat inşallah. Canê te sax bê. Emroyê te dibîn hê hê xweştir îqametê. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kerem. Ya wala el Avrupa ma min halê Avrupayê dît. Ya serê malê sekek du sekî wa hene. Ya insana xwedî nakin. Zarwê wan nîn zarwa xwedî nakin. Dêw bavê xwe ji xwe avêtina. Dêw bavê xwe xwedî nakin. Diçin sew kitika xwedî dikin. Ya di civata bavê xwe û diya xwe bin. Bila bavê we û diya we li mala we bê. Ma bavê xwe û diya xwe avêtine û sew kitika xwedî dikin. Niha kurmancê me jî bi çav wa kirine. Seyda Ev jî bû kûçik zuwa necis an ne necis Seyda? Lê belê se necis e. Zuwa zuwa. Ha got zuwa bê tu destê xwe bidê de destê te nahermê, destê te necis nabê. Yani ne hewce mov axê helal kir em No saye. no ne hewce. Anê. Yani em xwe em koçerên wisa xwe li me dide bê has Ya me has ana ji koçera re tişt nabê mecbûrî ye carna ha wadê got ziwa bê heta tu bikê nekê wê carna şilatiya wî jî wê bo bibe çare nîne û tu nikarê her tim xwe bişwê û xwe bişwê xwe bi heriyê û carekê bi heriyê û şeş cara bavê zehmet e ji we re bi qeder îmkan Xwe jê dûr bikin û wextê ku mecbûrî cana çê bo jî ji we re efû heye. Mesela diçim non didim we wisa non didim we xwe li min didin peşkê we tên min. Ew tişt nabe mecbûriya ji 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 koçera re ji şivana re sa mecbûriya. Bê sa şivanî koçerî nabe. Ey Xwedê xêra te jê bîne Seyda. Allah Teala xêra we koçera jî mezin bike ev xizmeta ku hûn dikin xêreke mezin e. Ne bi xêra ve koçera bê ev miletê dinê wê şîr û penîr û mast û goşt û hiriyê wê ji ku dê peyde bikin. Allah Teala Xwedê xêra kes we qebûl qedrê bike. me nizane Seyda kes qedrê me nizane herkes herkes me aciz e. Na wala ana dizanê ku hûn mesela dema ku we pas bire zozana we ji zozana anî nekine rezê xelkê û werzê xelkê û erdê xelkê guhdar bin bila zirara xelkê nekin walay wezîfa we wezîfeke zaf pak û paqij e helal e Allah Teala xêra we qebûl key. Xwedê heta ji me tê em jî ha jî hene. Erê. Erê Xwedê. Belê. Birayê Abdulkerîm min naxwe durma we halê we kêfa we baş inşallah Cana te sax bî. Êvar baş Seyda. Sebata te xweş e em jî lê dihesîn. Weke yê yê wî Seyda êvar baş. Tu sift tu diwestandî digo qena yani nego nizanî zanî bû jî lê hema Girgir bilo. Girgirê dike. Seyda em jî pirsek pirseke me ye dê caran wextê em çine îş û filan derin jê navlo misayîtin gon mêj di riya de em gelekî dimeşin û û em yanî riyê me hebikiye dûr in yanî mêj de hol mol dişin em wan mêja qeza bikin anî Ya ala kulî hal li mêjê gol mo çin heskê bi heftê mo bê heskê ne bi heftê mo bê li mêja got te çû ji xwe tê qeza key. Lê belê yanî em nebê li mêj me diçin yanî li ku derê bê dikarê li mêj bikê. Bila dera got lê dibê bila paqij bê yaw dirê da li wê otobanê li keveyekê otobanê ereba xwe bide sekinandin li ber cadê yaw Avrupa li her derê dikarê li mêj bikê. Yaw hema li deverekê hema wilo li ser wa dera li ser wê asfaltê li ku derê ha av nebê. Ha mumkun be texsiya te de bila galonek carê hinek av bîdonekê wa galonk malonkê qolayê bila av tê de hebê destpêş bigira. Ha av ne mumkun e bidera. Li wê dirê teymûm bigira. Lepê xwe li axê bide bê ez nêdim teymûm bigirim ferzan mêjê li xwe helal bikim. Bi rûyê xwe ve bêna. Cara dua lepê xwe li axê de bi milê xwe ve bêna. Milê xwe meseh bike û rabe li mêj bike. Tu nizanî bê qible jî li ku dirê hema berê xwe bide ku dirê. Ferq nake Allah Teala qebûl dike. Ya li wa otobane, li wa cade, li wa parka. Ya li her derê li mêj bike. Li her derê li mêj dibe. Vanê min li Ewropayê ez mam. Yanî li mêja min li Ewropayê zaf rehet bû. Ha min li ku dê vane min li mêj dike. Rehet e yanî. Li her derê li mêj dibe. Yeke dî can hinek li va dera insan ewlo Yani baş xuya dikin ama yani ne Müslüman in. İnsan dixwaze ku dînê İslamê xweşik ji wan re bêje belkî kêmasiyê wa tê de hena fêhm nekirina. Yani ku insanek nebêje li ser muedê mesulet. Wala heqa Musliman her kêlîk İslamê teblîx bike bi qasî qeweta xwe zanebûna xwe mo teklîfa İslamê ji miletê xeyrî Muslimanê kafir re bike. Eştere bêje. Em çi bikin? Behsa Îslamê, xweşiya Îslamê ji wan re bikin. Reklama Îslamê, propaganda Îslamê mo bikin. Ê dê îdî hat Misliman bû, bû, nebû. Yan a bi wasîta mo bû. Yek însanekî tenê Misliman bibe çêtir e ji dunya û tiştê dunyayê de. Mala te ava Xwedê ji te razî be. Silav û rêz Mele. Ser çavan însanan. Mele pirsekê me pir girîng heye ez pir dixwazim ji te bipirsim eyb e ne eyb e? Ya ake tu dixwazê pirsê halo ev niyeta ya yanî wilo dilê min ê nemîne. Yani ez bawer nakim ku niyeteke baş hatibê pirsa xwe bike. Aleykum selam seyda. Rehman Fazlan. Min te avêtî zerîne zêrîne bê çiya. Seyda silav û rêz. Aleykum ser çavan û salen min te avêtî. Na ana çi zilamê çi pîrek bê her pirsê dînî karê bipirsê. Lê belê vayê halo ez niyeta min û ewle nabê û tişna malbatî Tişna bi taybetî hene divê ku miho ji pêr mesela 400 însan vê dirê ya. Ya divî 400 însan de yanî însanê şeytan pî zehf e. Ê çima miho rabê sirrê xwe wa şeytana bidê hesandin ne baş e. Tişna hene bi taybetî bi taybetî miho bipirsê. Li ser telefonê, bi mesajê, bi taybetî. Heke tu bixwazê bipirsê telefona min li ba xwe qeyd bike û bi taybetî li min bigere bipirse. Tişna hene. Hal û ji pêr hemû miletî ve çê nabê û vayê hal û jî bi rastî li wa ewle nabim. Na ez te na na ez te na careke dî nayênim. Belê kerem ke Firat. 0535 Seyda ana te bîskandin. Bisekin ez telefona xwe. Tiştek got ew ya di Kal numara xwe telefonê di mejiyê min de ma ez dixwazim ez ya ji te re bêjim. Tamam 0535 numara min binivîsî. 0535 376 0908 telefona min qeyd bikin û tiştê wilo bi taybetî hebê bi taybetî ji min re bêjin. Wilo ji ber vî 400 însanî ve nebêjin. Her texlît şeytan li vê dirê hene. 0535 376 te xelet nivîsandiye. 376 376 0908. Seyda dengê min tê te? Erê erê. Min got dengê min tê te mela? Erê erê. Ka ez ê pirsiyar kê ji te bikim ana te pirsiyar kir ji Bariş re ez ê wêya ji te sewal bikim Seydaya. Dibêjim. Ana tu tu heqê Qur'anê dibêji tu çi di Qur'anê de hebe tu rastiyê dibêji ne werê. Gorî zanebûna xwe belê ez dibêjim ê kerem ke. Ha gorî zanebûna xwe rast e. Erê. Bine dibê dibê Xwedê Teala dibêji Dibê Xwedê Teala dibê xêrê ji hevalê xwe re bixwaz ku ez xêrê ji te bixwazim. Ne werê ku ez xêrê li te bikim. Ne Xwedê ayet ne wilo ye. Bê tu çi ji xwe re dixwazê? Deng tê te. Erê erê. Na na werê bisa ji te re bêjim. Yuhibbe li axî ma yuhibbu li nefsî. Tişta ku ji xwe re dixwazê heta ji birayê xwe re jî nexwazê. Erê dibê xêrê ji hevalê xwe re bixwaz. Yanî welhasil qenciya malê xwe bixwaze. Ê. Zerara wî nexwaze. Aha rehme li wî bavî. Ê. A rehme li wî bavî. A rehme li wî bavî. Ê însankî wek te mele gerek tu xêra ji ji dijminê xwe re jî bixwazê. Ne werê ye. Ne rast e. Çawa yanî xêra çilo ji dijminê xwe re ka ka bêje yanî çawa ji dijminê xwe re Ya ez xêr ka hele ê bêjim. te bîsk ê te bîskadin te bîsk Na ka te bisekine bîskadin ji bariş dijminê got. xwe re kîjan dijmin? Kîjan dijmin? Kîjan dijmin? Seyda Fatiha Fatiha mücadeleyê bike ne Ew lazim. kafir neyarê min in. Ez ê çilo dijminê min ê mezin kafir in. Ez ê çilo xêra kafir ez ê bixwazim. Ê? Lê ama cîranekî min a can am wilo navbera me nexweş e, em û cîranê hev in, gundiyê hev in, em her du jî misliman in, navbera me nexweş e. Em wilo jê bi xeydandî ne. Tevlî wê jî divê ku ez qenciya wî bixwazim, yanî nebe wela bila ereba wî nebe, xaniyê wî nebe û baxçeyê wî tune be û çima dexla wî heye û çima pezê wî heye. Na gereka ez vê zikê şiyê jê nekim, ez xêra wî bixwazim. Ya keyfa me jeb re jî nayê, pîj em cîranê hev in, em misliman in, dilê me jeb maye jî ez ê xêra wî bixwazim. Bixwaze nebe ya wele bila çiva filan tiştê wî heye, bêvan tiştê wî heye û xweşî bi ser de nebe, na. Lê wele ez ji kafira re xêrê naxwazim. Yanî ji neyarê xwe re ez ê çima qenciya wazê bixwazim? Ey Xwedê bela xwe bide wa kafira. Ma ne va kafira welatê me xira kir. Ya Rabbi bê çi wa çi bi serê me de anî, bi serê welatê me de anî, Sûrî xira kirin, Iraq xira kirin, Afganistan xira kirin, Kurdistan xira kirin, Yemen xira kirin, Libya xira kirin. Bê va kafira çi anî serê Mislimanan ya Rabbi tu hezarqatî wê bêne serê va kafira. Amîn. Gelê moderatorin wê keçikê dernexin ew mela reqema xwe danî reqem numra xwe telefonê danî bi telefon bike. Na keçik newê elbê ewle nabim ez bawer nakim ew ji niyeta qincî ve hatibê ez wê ewle nebûm. Rast e. Rast e. Ev gelekê wilo bi niyeta pîsîtî fehşatiyê tên derdê wa neqincî û nexweşî ye. Ew ê keçikê newêne. Gelê moderatora bila newê. Hake derdekî wê heye bi rastî jî bila bi telefonê li min bigerê û derdê xwe ji min re bêje. Rast e. Cara tên va de tiştê fehş û çapal dibêjin û vîdeoyê jî qeyd dikin derdê wa pîsîtî û fehşatî ya ez zanim. Ehlen we sehlen xalê Seyda. Selamu aleykum. Yayın şu. Burada be selamu aleyküm. Çima çûyî? Kerem Muhammed. Muhammed internet cemê zayıf e Seyda. Ha internet abi zayıf. Xalê Seyda. Bo. Dengê min tê ehlen we sehlen. Arê arê. Çanî xalê Seyda. Baş e Baş rehet ya inşallah. baş. Baş elhamdülillah mune baş. Xalê Seyda. Vavê te nego bi profîlê va ewa tên degişik wa tên tên Sûriyê ew dipirsin aqa îlmê te zêde ye xalê Seyda ez te taqîb bikim îlmê te xweş zêde ye tu digirî va îsanê yanê xwîna we pêş xwe rij nakin gerçekten ji boy prîmê be ji boy wa be ez nizanim ji boy tişkî hên bibin nayên xalê Seyda vana resmen dalgeyê xwe bi îslamê re geşmî jikin. Her teqlîd insan tê bêdirê belê. Û xalê Seyda a vana ez ji te re bibêjim hikê tên li ewa te çeta te Îsraîl bayraxî davên ya davên ya davên giş alayê xwe bi îslamê re dalga geşmî jikin niyeta wa tişkî hên bibin nine sey xalê Seyda. Fehm dikî? Rast e. Her teqlîd hene aynî wilo. Û yani Awaretî û girgirî. Xalê Seyda îlmê te mezin e dest te ramîsim tu mezin î. Estağfurullah. Ez daîma te taqîb dikim li vir de yanê va keçik wa xalê Seyda gerçekten yaqişmîş nabe bên vir dengê wa bîle bê. Ago were di edeb û terbiyê de pirsa dînê xwe bike tu şinamê ser çava. Bila pîrek jî Ê pirsa xalê dînê xwe Seyda bike. ez te re viya dêjim. Xalê Seyda vana Lê bi zafê vî wan niyetê niyeta wan nayê. ne rastiya. Erê niyeta wan ne ehlê sud vana bî kere bi îslamê alaqa wa bi îslamê tune îslam waqa temîz e. Îslam însanê ahê açix saçix ne ne ê tiştê were kesinlikle qebûl nabin yanê. Vana bi îslam va ewana temîz Bi vî haweyî temîziyê nawînin. Sadece amaca vana prîm e dalga dalgeyê xwe derbas bin. Ev yanê. Û xalê Seyda ez te taqîb dikim îlmê te zêdeyî xweş e. Kesinlikle min yanişî ki te wan nedî xalê Seyda îlmê te xweş e tu ayetê wa tu Kêmayê me hemû hene detaylı yanî bir şekilde nabê tu ez bidî. her tiştê bi temam e. Kêmayê min jî hene Allah Teala me Na xalê rast bike kêmayê me temam bike. Na em ne mukemel in, em ne bê qusûr in, ne bê kêmanî ne. Tişta rast bê, heger rast rastî ji devê me derket, ew ji Quran û hedîsê ye. Û heger xeletîkek ji devê me derketibê, ew xeletî malê me ye, milkê me ye, ne malê Îslamê ye, em ê wilo bêjin. Xalê Seyda ayetê ki tu dibê ayet ayeta ki tu dibê tiştê ki dibê bîrer bîre gir rast in feqet vana tu çiqas jê re bê fehm nakin. A vana bi vî şeklî fehm nakin. Sadece gotina got dalga amaçlî la tên viya li haliyê te te nego vîdeo digirin îda çi digirin qaydê wa digirin tên pîs dikin. Xalê Seyda. Ya derdê va ji bo ku ez da ez darat kuna mozê wan re dikim rehesiz dibin weke moza ku te dart kuna wê re kir tê miho bidin. Êdî qismek ji ba kafir a qismek ji ba kafir û zalim a. Ez wan re hesiz dikim. Xewa wan wa dibim, darat kuna moza re dikim, êdî dixwazin wanî çi bikin ama bi her hawayî têne min. Bi her şiklî têne min, derdê wa bi her hawayî herbê min re dikin. Bi her hawayî mucadele û şerê min dikin. Yanî bi îftîra bê, bêbextî bê, bi henek û tinaza bê hal û vîdeoyê min bigirin filan bê van. Bi her hawayî dixwazin wen wilo gaye deqena li gorî xwe dibê em ê wî pîs derxin. Lê belê bi Û çiqa pifkirina rojê bi pifkirinê roj nayê xemilandin. Îslam wek rojê ye. Yanî bi pifkirina Îslamê Îslam nayê xemilandin. Hûn bê em ê çavê xwe bigirin hûn ji xwe re dikine tarî. Yanî roja Îslamê, tava Îslamê bi pifkirina we nayê xemilandin. Yanî ez îro Îslamê re xizmetê nekim, ev Îslam ne ser pişta min tenê ye. Yanî dînê Allah Teala bê xweyî Namînî. Dînê Allah Teala ne bêxwedî ya. Yanî ez ji Îslamê re el vê dirê nebêjim wê mênê bêxwedî, wê Allah Teala yekî dî bênê dînê xwe timam bikê. Yaw bire Seyda, bire Abdullah. Bire bire Abdullah. Dengê min to ye, te ye dengê min. Mere cem sevgiliyê xwe cem heskina xwe tirekê bigê. Eyb e? Yani Hele gelin de sonra bak küçük meçka neyini. Hep keçkê kurmanca bu xwe partiye begirtine bê edeb û bê heya bûne. Seyda ez ê blok bikim. Layık demokrat. Xalê Seyda tişkî bên deqekê xalê Xapan ji dînê wa dûr kirin. Ez zanim. Xalê keçkê gotêne vê dirê hemûyê vê partiya ku navê Kurdîtiyê hatine xapandin hemûyê layık û demokrat komünîst û sosyalîst in. Heya xwêdî ser wan nînin. Selam. Vê partiya Kurdê me bê edeb kirin, bê heya kirin. Ez dixwazim pirsê sewal bikim Seyda. Ha keçika nevê. Seyda diştexilê, Seyda diştexilê guhê xwe bide. Taze iftira dike Seyda. Bira Seyda diştexilê. Da ara me û kafira da xalê Seyda da ara me û kafira da nimêj e. Nimêj me belî dike. Me Müslüman ümmeta Muhammed gerek giş bi nimêj bi Ya temiz. tamam da nimêj gin nimêj dikin. Ya gin nimêj dikin. Ya birê me ya nimêj Saddam jî nimêj dikir. Yani gin nimêj dikin. Yani ki me kin nimêj kir. Ya dizî te dikin namusuzluğê her tiştî dikin. Li şertê wê xweyî derkevê. Van orê me de nimêj e. Tamam nimêja Orê te de münafıqan nimêj e. dikin. Avê menzil menzil jî nimêj dikiya. Law deqeke tişkî me li vir li vir alima ew me bi bi navê alima xeber ne deqeke ji xalê Seyda re tişkî dê. Ya taze taze birê me. Abi şu an E, ticaretê dikin. İnsanê me şu anlık Taze insanê me İslamiyetê İslamiyetê ki tu dibî e, ticaretê dikin. İslamiyet nehiştin. İslamiyet kuştin. Ya İslamiyet nema nema Emevi Nîqaşê bavre nekin. e taze i e, e, ev ya inanca e, Emeviyan e, e, jiyan dikin zanî. Ta tu dibî ya tu dibî arê me de nimêj ya nimêj gin nimêj dikin. Yani ki taze yekî nimêj kir yani tamam gîvî gîvî doriyê me yani gîvî rast. Li mêja münafıqtî, li mêja heqîqî got şert û şurûtê wê nimêjê li cê bin, Misliman tenê wê nimêjê dikin. Ev ê kafir jî li mêjekê bike yê münafıq ew li mêja wî li mêj nayê hesêbê. Yani ew ana serokê va partiya. Ya baba me wan nimêj dev dev xwe girtîn dû nimêj nimêj. Ya Yahudî jî Yahudî jî ter ber duwar te yê Neka müsaade bikin. Ya ya çi nizan xeber di xalê Seyda. İnsanê Erê deka hêdî ya hûn bi hev re nekevine qirka hev de. Bi hev re nîqaşê nekin, müsaade bikin. Hûn di deh bi hev re tiştexilin. Ya jî vê de xeber dibû sê tiştek ji hev nayê fêmê. Mezin e. Rast e. Şertê Mislimanetiyê nîşana Mislimanetiyê jê nimêj e. Yanî nimêja heqîqî Misliman dike. Lê belê ne got heme her kê hereketê isla nimêjê kirin ew bû nimêjker. Ya va partiyê siyasî ê layîqê demokrat, komünîst, sosyalîst evane hemû jî limêj dikin. Ama limêja wan ne ew limêja ku îslam dixwaze, ne ew limêja. Limêja munafiqtî ya. Ji bo ku miletê Rojhilata Navîn, miletê wê Misliman a, êdî partiyê ser serê wan jî mecbûr in limêj bikin. Gava ji binî limêj nekin, ê çilo xwe kine çavê vî miletî de. Êdî serokê va partiya hemû jî wê limêj kin. A partiyê siyasî, a partî bê bê partî bê, limêja wan hemû jî limêja munafiqtiyê ye. Lewra eşkere eşkere dibê layiq û demokrat, pesnê layiqliqê û demokrasiyê didê. Piştî ku pesnê layiqliqê û demokrasiyê da, got ez layiq û demokrat im, ez komûnîst û sosyalîst im, ew 24 saeta jî serê wî di secdê de bê, pûç e. Limêja wî û gotina wî hev nadê. Lewra heke bila tu limêj dikê di limêjê de tu dibê Allahu Ekber. Allah yê herî mezin e. Tu dibê Elhemdulillah. Hemd û pesn ji Allah re ye. Ê pane di bi devkî tu dibê Allahu Ekber ama di pratîkê de di uygulemê de partiya te ekbertir û meztir e. Tu qanûnê partiya xwe, tu serokê partiya xwe tu ji qanûna Allah Teala meztir dikê, tu ser wê re digirê. Naxwe bi devkî tu dibê Allahu Ekber ama di pratîkê de, di waqi'en de, di heqîqetê de partiya te tu dikê meztir. Ê naxwe ev li mêja te bû li mêjeke munafiqtî. Em ne behsa vê li mêjê dikin. Nimêja rastî nîşana misliman e. Yê ku misliman bê nimêj dike. Ferqa misliman û kafira bi çi ye? Bi nimêjê ye. Yanî nimêja heqîqî ku te kir tu misliman î, tu nimêj nekê tu kafir î. Yanî yanî kafir nimêj nakin. Êdî ne ku her mislimanê ku nimêj neke ew jî bû kafir. Piştî ku înkara ferziyeta nimêjê neke ama ji sistatî terka nimêjê kiribe ew nabe kafir. Ew dibe gunehkar, fasik e, gunehkar e. Lê nabe kafir. Seyda selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda ez dixwazim sewalkê pirs dekim. Evet dekarım tamam. Seyda te dît li Wanê Güneydoğu Wanê seçîma belediyê çêbû. Ew ez navî wî nizanim ê partiya Dem Partî. Nav ne önemlî ji bo me giş kafir in zaten. Ew ji bo me ne önemlî ye. Te dît mazbata wî nedan wî milet derketin meydana soqaxa goya û çawa mazbata îrada me nedin me wekîlê me nedin me başqanê me nedin me. Te dît ortalix perîşan kirin. Gelek rê xera kirin. Yani gelek mücadele kirin. Ji bo millet wekîlekî îradak wî îrada xwe bînin cî aqus felaket çêkirin. Çendakî dema berê li Qiziltepe belkî te bihîst. Ê Dem Partî belediye başqanî qasetek wî derket namûsiz ahlaqsiz qasetek wî derket ez nizanim çi qasî rast e werê hat behskirin. Lebelê ev millet ji bo ev ahlaqsitiyê û ji bo vê namûsistiyê derneketin ji derve. Tepkî nedan deng dernexistin. Wanê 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 rêya din wan ji bo wan bînin serî dibe îrada me yî ji bo wan mucadelê dikin wan tînin serê ew gorevê wê mucadelê dikin. Pekî xutak ev îrada û vê ahlaqsitiyê dikin, vê namûsistiyê dikin. Çima vana vê tepkiyê nadin? Çima navê erê welle me te anîtin ne ji bo tu vê namûsitiyê bike, ne ji bo tu vê ahlaqsitiyê bike, ew mucadelê nakin. Ev qewma, ev qewma kafir e. Umûmiyeta wê, ekseriyeta wê munafiq in, îkiyûzlî in. Ka tu ji van re divê çi? Zeydî ez ê te pencerekê te li vê meselê mêzan, ez ê pencereke dî de li vê meselê mêzênim. Baş e pencera te jî xweş bû lê ez ê pencereke girîngtir, muhîmtir lê mêzênim. Hevalê Ebdulselam tu bi xêr hatî. Xwedê ji razî be. Esselamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi berekat. Ez ê pencereke dî de li vê îşî mêzênim. Mêzêna. Niha di van partiyê layîq û demokrat de hilbijartinek, seçimek çêdibe. Ev ya ku A partî qezenç kir, heger B partî dest dênê ser qezençkirina wî ya ew dibe te îrada min ji min stand, miletê min ev îrade dabû min, heq heqê me ye, te çima heqê me ji me stand. Tamam, li gorî leyîstika wa, li gorî quralê dînê wa ku ji xwe re danîna û ketine wê seçimê de wekî ku qezenç kiriye jê nestêne. Ne ku yanî ez dibê ev seçim rast e qenc e, ev rejîma layîqbite û demokrasiyê qenc e. Bila xelet newê fêmî. Ha, me de gava heqê yekî ji we, îrada we ji we tê standin, me de çiqa bi we zor tê. Ne wilo? Ê eynî wilo îdî hûn her du partî tev de, hûn hemû partî bi hev re we jî we heqê Allah li ser erda Allah we heqê Allah ji Allah standiye. Yanî îrada hakimiyetê, rêveberiya însana ji Allah re bi tevahî ji Allah Teala re. Yanî Allah Teala dibê yonetima vî miletî va însana destê min de ye. Gere bi şerîeta min, qanûna min were rêveberkirin, yonetimin kirin. Çima hûn hemû partî bi hev re hûn bê na wala bila dîn eleqa xwe me newênê, îslam eleqa xwe me newênê hûn bê layîqliq û ilmanî, hûn bê demokrasî bila hakimiyet ji milet re bê. Eva hûn hakimiyeta Allah hûn jî ji Allah disteynin. Çima naxwe hûn behsa vêya nakin? Dema ku hakimiyeta we ji destê we derdikeve A partî ji B partî bistênê çawa ev B partî qîma xwe nayênê. B partî ji A'yê bistênê ev A partî qîma xwe nayênê. Ê hûn her du partî A, B, C partî hûn hemû partî hûn çi dikin? We jî we heqê Allah ji Allah Teala standiye. We li ser erda Allah Teala otorîte ku heqê Allah we ji Allah standiye yonetim û rêveberî û qanûnçêkirin we jî ji Allah standiye. Bê çilo wextê ku yek belediya te ji te bistênê qeyûm bavêje serê belediya te ji te bistênê tu dibe ya zulma ê we hemû jî we hemû partiya bi hev re we hakimiyet û egemenlika heqê Allah ji Allah standiye we kiriye destê xwe de. Ê naxwe zalimê herî hûn hemû jî zalim in hûn şirîka çêdikin hûn xwe dikine şirîkê Allah Teala inne şirke le zulmun azîmun şirk zulma mezin e. Şirk ev ya ku we kiriye şirîkê Allah zulma mezin e. Wê çawa A partî welê xwe bike şirîkê B partiyê belediya wê ji wê bistênê hûn vê zulm qebûl dikin çima çavê we vê dibînê. Lê çima win her du partî we hemû partiyê layîq û demokrat we heqê hakimiyetê ji Allah standiye win xwe dikine şirîkê Allah çima win vê zulmê nabînin? Û zulma herî mezin jî ev e. Belê Abdulselam kerem ke. Baş e wala maşallah bersiva we zehf xweş bû. Zehf baş bû. Ez jî ez ê min got ji bo ku mijar were girtin ez ê mijarê guherênim. Baş e. Bila mijar were guhertin di nava vir de bila behsa navê partiya newê kirin. Cema hemû partî xeyrî dînê îslamê ne li cema hemû jî ferqa we ji ev nîne. Eynî wisa ye. Xwe bera te. Kîjan partî dibê bila bê ji me re ferq nîne. Heskê bila wê ku li mêj dikê jî û diçê wê dê bi sonda wa sond dixwê û ê ku naçê jî cema ferqa wa nîne. Eynî hemû jî layîq û demokrat in. Hemû jî qanûnê beşerî ne. Belê. Hemû jî hakimiyeta Allah qebûl nakin. Ji xwe ayetê Qur'ana Kerîm hemû jî balkêş in lê bi rastî jî gelek ayet jê hene di derheqê vê vê mijara ku ana Seyda anî ser ziman de ma gelo di ber Allah re mo karê hij hineke dî bike weya xwe emr û fermanê hineke dî ser xwe qebûl bike ez dixwazim ku hinek ji wan ayeta ji Seyda bixwazim ku wana ji me re şîrove bike ji bo ku em hemû tev de jî îstîfadê bibînin. Suretê Nehl ayeta sû şeşa Seyda karê ji me re şîrove bikê. Suretê Nehl sû şeş. Belê. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Ve leqed be'esna. Allah Teala sond dixwe, qesem dike. Dibê wellahî leqed be'esna. Ve leqed be'esna yanî wellahî me şiyandiye muheqeq. Fî kullî ummetin di nav her ummetekê de, di nav her komeke însana de, di nav her civakê de me şiyandiya Resûl e. Me Resûlek şiyandiye. Yanî li ser wê erdê civakeka, toplumeka, komek însan Bê Resûl Allah Teala nehiştiye. Her civak Allah Teala dibê me Resûl şandiye. Naxwe carna tê gotin dibê ya ma qey hema pêxember li vê welatê Ortodoxî Rojhilata Navîn tenê hatiye. Na, li ku dirê însan hebin wê dirê Allah Teala yek ji wa kiriye Resûl şandiye ji wa re. Deydî me çi ji vî Resûlî re gotiye? Got ev Resûl çi ji qewmê xwe re bêje? Enî ebudullaha îbadet ji Allah tenê re bikin. Yanî taat û teslîmiyetê, sertewandinê ji emr û fermankirinê ya wî îtaata emr û fermanê wî re ji Allah tenê re bikin. Xwe ji tenî bû taxût û xwe ji taxûta dûr bikin. Îbadet ji Allah re bikin û xwe ji taxûta dûr bikin. Yanî îbadet ji taxûta re nekin. Ha ji vê derê çi hate fêmê? Di wê ummetê de berî ku Allah Resûlekî bişênî, di wê ummetê de îbadet ne ji Allah re dihate kirin. Taxûtekî wê ummetê hebûya, yanî serokekî, rêveberekî, hakimekî, yöneticiyekî wê ummetê, mezinekî wê hebûya ku wê ummetê Îbadet ji wî serokê xwe re dikir. Ewî serokî berê wa da îbadetê xwe, qanûn û nîzam û emr û ferman ser serê wa çêdikirin weke Firewnê Misrê got got ez îlahê we me ez Rebbê we me. Taxûtîtî dikir. Êdî qîma Allah Teala nayê. Got li ser erda wî komek însan rabin ebdê wî îbadet ji însanekî re bikin. Êdî pêxembera dişênê divê heyra xwe ji wî taxûtî dûr bikin, îbadet ji wî taxûtî re nekin, îbadet ji min tenê re bikin. De êdî. Feminhum men hedallah Hinek ji wan ummeta ê ku pêxember me ji wan re şandin, Allah Teala wan hîdayet kir. Bûne layiqê hîdayetê Allah Teala wan hîdayet kir, xwe ji taxûta dûr kirin û îbadet ji Allah tenê re kirin. Weminhum men heqqet aleyhi'z-zalale Û hinek ji wan jî rêşaşîtî, dalalet, li ser wan heq bûye, îman neanîn, bûne musteheqê dalaletê. Fesîrû fîl-erzî De hûn jî ji xwe re ser wê erdê bigerin. Bimeşin, seyranê bikin, ji bo çi fenzur û mêzênin, keyfe kane aqîbetul mukezzibîn, aqûbeta vayê ku pêxember li derewê qulibandin, kîtabê me li virê qulibandibûn, ayetê me li derewê qulibandin, aqûbeta wa çawa bû ji xwe re lê mêzênin, ders û îbret bigirin. Yanî van umetê beriya wa, ayetê me li virê qulibandin, me wan bire hilakê, Ê de hûn jî wilo bikin, em ê we jî wilo bidin hilakê. A niha eynî wilo bûye. Ev ev jî sed sal me jî dev ji ayetê Allah Teala berdaya, me qanûnê beşerî anîne nav xwe, layîqlik û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmê Ewropa û kafira me anî nav xwe, me zane Allah Teala bê çi têne serê me. Ev sed sala Allah Teala zalim musalatî ser serê me kirina û me bi destê wa zalima me ceza dike. Ev jî cezayê me ye. Belê. Naxwe niha jî taxût hene, divê ku em xwe ji wa taxûta em xwe dûr bikin, em îbadet ji wa taxûta re nekin, emr û fermanê wa taxûta, îtaat û teslîmiyetê ji wa re nekin, em îbadet ji Allah tenê re bikin. Tu îtaatê ji kê re bikê mane wê ew e, tu wî dikê Rabbê xwe, îlahê xwe û îtaat mane îbadet e. Belê. Erê, erê. Mala te ava Abdüselam te ava ayet anî bîra me ona ji te razî bîn. Çima? Seyda Ha, ez dixwazim sewalkê pirs kim inşallah bira ji insana re bibe ilim inşallah tu dîsa bêje ihtiyacê me re hebe zikal me re dikeve. Ya tî feqîrî jî tu feqîrî jî bê feqîr jî zekatê didin. Ana 40 pezê min hebe ma bi 40 pezî de ez zengîn im. Ez hê jî feqîr im. Bila xelk jî zikatê bide min, ew jî ez ê zikata wî 40 pezê xwe bidim. Mesela niha ez jî feqîr im, lê min ji xwe re dexil genim çand, tonek genim jê hat. Ê bi wî tona genim ez zengîn nabim. Ez feqîr im jî, lê ez ê zikata wî tona genim ez ê bidim. Ji wî tonî serê deh teneka tenekekê bida û bila tî zengî tî feqîr bila xelk jî zikata xwe bidine te û tu jî zikatê bide. Belê. Ya gelek temaşevana me hêdî hêdî weşanê bigirin deka ev mêvanê gonû jî heywa aniye weşiyan bila jî kerem ke pirsa xwe bike aydin kerem ka. Nazê hêdî hêdî weşanê bigirim bû dereng. Ka bira Memed abê jî pirs ke. Doğru duvar. Mele merhaba ji te re. Selamu aleykum rahmetullahi berekatu. Merhaba ser çavan. Taway başî mele inşallah. Baş Xwedê şariyan baş. Elhamdülillah. Mele ez carkî dinê jî hatibûm yayina te. Sorikî min hebû min wê çaxê jî bîrva kir ana ana hata aqlê min ez hinkî yaşlî me zanî 45 salê me ez bîrva dikim. Ne kerem ka. Mele ez ana yayincî me ez bû neh deh me min yayinê vekiriye ser Quranê ser sunnetê ser vê şîrkê vê şîrka dünyayê. Ana hinkî însan têne ji ma ji bo mektebê kelima ji ma dibêjin. Ana sebî heft salî heşt salî vana dişînin mektebê li vê hindirê mektebê de kufir heye dizanî Atatürkê wî şîira wî heye marşa wî heye nizamçî wî heye. Ji bo viya hadîskî heye hadîskî Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem û Hazreti Ömer radıyallahu Yani Hazreti Ömer radıyallahu çi bû? Go Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem la go ya Resulallah em ê xwe qorumiş bikin ama em ê sebiyê xwe ailê xwe çawa qorumiş bikin? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ji re gotibû kî ya Ömer sebiyê te jî aile te jî binê sorumluğa te ye Ti gere wî qorumiş bikî. Ana ez dibêjim kî sebî heft heyt salî ye, vê sebî hindirê wê mektebê çawa wan kufira da wê qorumiş ke? Ê va çawa be Hecî Hecî Seyda? Ka ji ma bêje la. Zehmet, pir pir zehmet. Misanê ku herê avê, herê li ber çem, herê Seyda dengê masî, me herê hate? çem illa wê şil bê. Ji xwe gaya, gaya hemû Quran partiye Seydanî dema şehîd ku dondu. her Ana gaya ya kam hêvana bes bên gelî moderatora hêdî hêdî ez ê xatira bixwazim Seyda ez ê vê weşanê resmê bigirim. de dondu kaldı. Na dengê min nayê. Seyda dengê min hat te, te, te min baş fehm kir. Erê. Dengê te heye Seyda, dengê te heye. Tamam dengê min welê tamam. Kuro şebeka min Ya vêga sor zanê. ya sor e. Ana gaya hemû partiya û gaya hemû dewleta dema ku va zaroka divê em ê bidine xwendin derdê wan ne û bielmine xwendin û nivîsandinê tenê. Gaya wa ya pêşî ew e ku fikrê wê partiya xwe, wê dewleta xwe. Têxine serê û yanî wa zaroka li gorî fikrê mîjiyê xwe mezin bikin. Asil gaya wa ev e. Gaya wa ne yanî hema wilo xwendin û nivîsandin û dido dido çar dike û matematîkê filanê ji wa re bêjin. Derdê wa ew a fikrê mîjiyê bîr û baweriya partiya xwe û dewleta xwe têxine serê wa zaroka de û qediye çû. Ê fikrekî ku ne îslamî be dibê ku mo nêxê serê zarokê xwe de. Bawer ke weşa min ez bê dengê min nayê we dengê we nayê min. Dengê te tê sêdan tê tê em te godar dikin. Ha tê ê de baş e. Ê naxwe deng jî. Deng cim bû camêr. Aydin kabila Aydin xeber dê. Aydin deng jê nayê. Wala ka Aydin tiştine dî got min bêjin hene. Yani Seyda tu zaroka tavsiye nakin bişin mektebê ne werê? Yani mektebeke ku eğitima İslamî nedê. Erê ne eğitima İslamî bin ew mektebeke ku eğitima İslamî nedê û eğitima dijî İslamî bidê bike serê wa zaroka da. Yani ana mektebeke ka halo bifikire lo. Tu ji a partiyê Yani tu ez va partiya nagirim ez ornek tênim. Yani ji bo ku millet partiya digire îdî ez ê ez ê ornekê ji nexweşiya wa bênim. Yani ji baweriya wa ez ê bênim. Ya mesela tu A partî û ez jî B partî me. Û partiya min û te dijberî heva. Fikrê wa zidî heva. Ez A partî me. Gelo ez mektebekê çê bikim? Tê zarokê xwe şênê mekteba A partî? Na. Û B partî mektebekê çêkê za ê A partiyê wê zarokê xwe şêne mekteba B partiyê. Ya wê bê fikrê me dijî heva. Te fêm kir ê bê fikrê me dijî heva. Ya ê Misliman jî Seydam zaten ez eş derbêjim. Mektebeke geyri İslamî. Ya wê kafira te dîtiye ku kafira zarokê xwe şêne mektebê Mislimana. Keçik û lawik zaten keçik û lawik li cem hevdû rûnê ma zaten ev ne başlî baş ne heram e. Ji xeynî rûniştinê xwezî rûniştin te ev ya herî biçûk e. Ev ya yanî ev ya xwezî ama mesela rûniştinê tenê vane. Ya em zarokê xwe bi îmanî dişêne mektebê ateîst û kafir û komunîst û sosyalîst bi ser me de tên. De baş e ka êdî gelê temaşevana êdî ez ê hêdî hêdî ez ê weşanê bigirim. Xwedê xêra te qebûl bike Seyda. Şeva te mîn û Allah ji xweş. razî be. Xwedê ji te razî be. Ser çavê min ehlen we sehlen. E baş e Seyda şev. Selam bêje heye Abdulselam. Baş. Şeva min xweş Seyda bes e Seyda bû dereng tu jî ji xwe re îstîrehet Bû bike. dereng wala a. Bû dereng. Ez ê hêdî hêdî weşanê girim. Belê. Erê de baş e şeva we tev de bi xweşî bê. Ya we jî Seyda min xweşê de inşallah Xwedê xêra we mezin ke Xwedê xêra we jê binî inşallah. Esselamu aleyküm. Aleykum bêjim ve aleykum selam ve rahmetullah. Kerem ka. Yani gotina me ji gelê me yê Bakur e. Gelê Bakur hej Mala Abdullah hebin. Wallahi ve billahi ve tellahi ez ne di wecihî de dibêjim. Kêmê weke Mala Abdullah hene di vê dinyayê de. Piştayê malayê xwe bigirin. Malayê rast, malayê ji kesî netirsê. Malayê gotina Xwedê û pêxember dibêjê. Hej malayê xwe hebin. Hûn ê rojekê poşman bin ku hûn hejê nebin. Ez ev şîreta min ji we re ye. Xwedê bexêre. Û Xwedê Teala ji ilmê te zêde ke mela. Ecmeîn. Allah Teala xêra me te bide. Allahumma amin. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Vaya hevalekî nivîsandiye gotiye ka suretê Alî Îmran ayeta 31ê bêje em ê ser xatirê wî em ê bêjî bêjin. Ala tava tava ayet jî anî bîra me. Herî dawî Rabbê alemê dibê qul etî'ullaha we'r-resûle. Ya Muhammed ji wan re bêje îtaeta Allah bikin û îtaeta wî Resûlî ê dawiyê yanî wî Resûlê wî ê dawiyê yanî Muhammed aleyhissalatu vesselam bikin. Îtaeya Allah û Resûl bikin. Fe in tewellew heger berê xwe zîvirandin gona welam îtaeya Allah û Resûlî wî nakin tamam. Fe inna Allah la yuhibbul kafirîn. Ew dibine kafir bi vî miqamî û Allah Teala jî hez kafira nake. Hê jî hinek ehmeq derdikevin. Ya dibê wala vî kafirê ya qedehek av daye nizam kêw nizam pere daye wî nizam çi nizam çi û ma ew jî çê cenetê. Ya Allah Teala dibêje îtaiya Allah û Resulê wî nekin berê xwe bizîvirênin ey Allah Teala dibine kafir Allah Teala jî hej kafire nake. Arê wala. Na xwe me vê ayetê me çi fêm kir? Kesê ku îtaiya Allah û Resulê wî nekê bû kafir. Ya wê dibê tu xelkê dikê kafir. Kurê nakme kafir, ew xwe dikine kafir. Allah jî rapora kafirtiyê li wa daniye, ez jî wê gotina Allah tekrar dikim. Xilas. Kesê ku îtaiya Allah Teala û Resulê wî neke, yanî dînê Allah û Resulê wî Îslamê qebûl neke, ji xwe re dînekî dî, rêbazeke din, sîstemeke din, A partî, B partî, filan serok, bêvan serokî bênê, ew kafir e. Allah Teala ji heş kafira nake, dido dido çar dike. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rabbê alemê ye.